Êvara we bi xêr temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya ya bernama Rojeva Rojava îşev dîsa em ê bi mêvanê xwe û bi ser mijarê xwe yê giring bi we re bin. Ez hêvî dikim ku hûn heta dawiya bernameyê bi me re bin, bi pirs û têbiniyên xwe alîkariya me bikin û bernama me dewlemend bikin. Pêşiya ku em dest pê bikin vîdeokî me heye, em ê vîdeoya xwe binêrin, paşê jî em ê mêvanê xwe vexwînin ekranê. Belê anha jî mêvanê me Rêzdar Şêrwan Îbrahîm rojnamevan û her wiha hevkarê me û her wiha şîrovevanê daîmî ê Peyv TV û Çarpel Medya ya Rojeva Rojava Birêz Ebdulbaqî Husênî em bi hev re ne. Birêz Şêrwan carekî din tu bi xêr hatî ser sere ser çava re hatî û mamoste Elbaqî tu jî bi xêr hatî. Bi kerema xwe eger bikaribî qasekî mêvanê me bi temaşevanê me bidî naskirin gelek baş dibe. Her çend gelek kes wî nas dikin. Bêguman. Êvar baş temaşevanên hêja, êvar baş temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya. Em xêratinê bi we dikin û xêratinê bi kek Şêrwan İbrahîm dikin. Rojnamevanekî me yê Kurdistana Rojavayê Kurdistanê ye. Ew ji xelkê Qamişlo ye. Bajarê Qamişlo. Bêguman xwendina xwe ya sereke û pêşî û dîsa li Qamişlo qedandî, paşre çûye Kurdistanê, Kurdistana Başûr. Li wir bawernameya xwe ya ragihandinê û rojnamevaniyê ji Zanîngeha Selaheddîn li Hewlêrê qedandiye û li wir bi dest xistiye. Ew 14 sala li Herêma Kurdistanê dijiya, jiyan bûye û paşre jî hatiye bûye penaber hatiye Ewropa. Ev e dema dawî de dibe çend salên dawî de li bajarê Bochumê li Almanya bi cih dibe. Her wekî dî jî ji sala 2006 ve karê rojnamevaniyê dike û di çend kanalên televîzyonî û dezgehên Kurdî û Erebî kar kiriye berî ana bi gumana serborekî wî dû û dirêj di vî warî de heye. Kek Şêrwan tu bi xêr hatî careke dî. Êvar baş mamoste Ebdulbaqî û ji bo te û karên hêja û ji bo yê biraderên ku dibînin kêfxweş im rastî ku îro bikaribin heger bersiva pirsyarên we bidin tiştekî bi mifadê yan duya. Belê pirsê me zêde giran nîne dibe ku ez û mamoste Elbaqî em giran bin ji bo wî pirsê me zêde giran nîne. Belê pirsa me ewilê divê gelo rast e ku Mezlûm Ebdî û Îlham Ehmed ji bo merasîma serokbûna Donald Trump pir hatibin vexwandin. Hûn dizanin di bîstê çileya 2025 25 di merasîma wergirtina ew bigire û li wê jî dibêjin eger tiştekî neqewime dibêjin ew kê jî Mezlûm Ebdî û Îlham Ehmed jî hatine vexwendin. Êca me got em wî eger ka wek rojnamevanekî haya we jê heye tune ye ku ji me re bikaribî hinekî behsa wî bikî dê gelek baş be. Belê, dubare êvar baş yan dem baş e. Bi rastî li gorî vê danûstana ku çêbûye yan jî hinek nûçeyên ku belav bûna ku dibe ku hinek serkirdeyên Hesedê yan Mesedê hatibin vexwendin ji bo roja. Wergirtina Serokkomariyê ji aliyê Trump ve heta niha tekeziyek yanî dopatiyek ji aliyê dezgehên Rêveberiya Xweser yan jî Hesedê jî bi awakî fermî nizanim ez bawer im nehatine belavkirin. Dibe ku eger li cihê diya bin nizanim min nedîtibin lê li gorî şopandina min heta berî sê roja jî tiştekî fermî nebû bi vî awayî. Lê dîsê jî ji ber ku nûneratiya Mesedê bi awakî ji awayan hinek xebata wê ya berçav heye li Washingtonê. Her wiha têkiliyeka rasterasta serbazî di navbera Hesedê û hêzên Amerîkî de hene. Yanî ez pêşbînî dikim ku vexwendinek bi vî awayî hebe. Lê heta çi astekê wê kî be, bi çi awayî be, bi rastî ev dibe ku di dema bê de bê xuyakirin. Lê wek ku min got yanî pêşbîniya me ew e ku yanî yek bi kêmanî heger ne du sê bin bêne vexwendin û bêguman heger ev vexwendin jî çêbû dibe ku serkeftineke siyasî ya ji bo Rêveberiya Xweser li bakurê rojhilatê Sûriyê ku di rojeke wiha de derbas bû nexasim yanî hazir dibin nexasim yanî beşdarbûna vê rojê bi taybet e ji bo serkirdeyên welatan yanî kêm heye ku bêjin serkirdeyên hêzên siyasî bin yan aliyên cuda bin bêtir ji bo serkirdeyên resmî ne bêjin serok, serokkomar, qral, şah bi va asta de di dema vê de hene vê diyarkirin yanî ev tenê li cem heye bi rastî. Yanî belê yanî ku hatibin vexwendin tê wê mana wê meriv dikare bêje wela va Amerîka di nav her çend eşkere nebibe hin çend belav nekiribe jî di nav serê wî de ya jî di programa bernama wî de di bernama wî de belê û nêne dawetkirin jî nêne vexwendin jî dîsa jî ne kêmaniya ji ber ku ev dawetname bêtir ji bo kesayetiyên fermî ye. Yanî belê. Pirsa min ew e yanî dibe divê ku Amerîka di hişê xwe de li Rojavayê Kurdistanê statuyekî di nav serê xwe de çêkiribe tê wî maneyê? Nayê wê maneyê, tê wê mana ku têkiliyeke bihêz di navbera her du aliyan de heye. Lê ji bo pirsa statoyê yan avakirina em bêjin cora hikûmraniyekê di wê deverê de ev bi mesele nedî ve wê bêne girêdan. Nexasim ku niha Îdareya nû ya Amerîkî dibe ku hinek planê xwe bide diyarkirin. Hebûna Amerîkayê divê em zanibin di wê deverê de bi pileyek hebûneke serbazî û îstixbaratî ye. Serbazî jî yanî bêtir jî ya îstixbaratî. Salane di heyva yekê yan duyem de Kongresa Amerîkî biryara yan jî sedema hebûna xwe ya serbazî li Sûriyê pesend dike bi awakî salane. Yanî he heta niha ew girêbest nehatiye diyarkirin ku bêjin ji bo şeş sal e, ji bo 10 sal e yan bi vî awayî ye. Lewma heyva yekê yanî heyva yekê ya duê ji sala bê 2025 wê ev pesendkirin bê kar bê li ser kirinê di nav Kongresa Amerîkî de. Di hevdem wê yekê de jî ku Donald Trump wê serokatiya nû yanî serokomariya werbigire. Ji ber vê yekê yanî di wê demê de wê bêhtir plan bêne diyarkirin. Lê dîsa jî ez dixwazim yanî dilê xelkê jî xweş bikim bi hinek mesela. Nexasim di va mehên dawî de gelek muştûmirî gotin çêdibin ji aliyê hejmareke çavdêran bi taybet yên ku li dijî hebûna Amerîkî li deverê de bêtir weke xwesteyekê lê dibêjin wek pêşbîniyeke siyasî û hêzên Amerîkî wê di demeke nêzîk de xwe vekişînin yan jî piştî Ew mijara me ew mijarekî me yê din e em ê li wir biaxivin li ser van tişta. Lê lê li vir pirsekî min ê din e eger ewana hatin bi resmî hatin vexwendin û çûn dê Erdogan jî biçe wî civînî Serokkomarê Tirkiyê. Bêguman wê biçe yanî ew nikare Yani xwe dixwaze dê dê bixwaze dîmenekî bi Mezlûm Ebdî û Îlham Ehmed re bikêşe li riyê dinya. Helbet naxwaze û helbet dibe ku yanî wek guman ez dibêjim dibe ku daxuyaniyekî li dijî vê yekê bide çi bi devokî be yan bi vî awayî. Beriya niha belkî tê bîra me beriya çend salekê ez nizanim kîja sal bû Abdullah Gul dema ku wezîrê derve yê Tirkiyê bû Li preskonferansekê ez bawer im li Brûksel bû ku ez nikarim biaxivim. Ez nizanim kîja welatî bû nayê girim lê Abdullah Gul bû ku ji ber peyamnêra nûçegihana kanaleke terorîstî li vir a Îngîya kanala Roj TV bû. Yanî heta vê astê nikarîbûn beşdarî bikin. Lê bûyereke bi vî awayî cîhanî bêguman yanî cihê serokkomara wê û yên aliyên siyasî wê ne em nebêjin pênc şeş kes in heta ku bi vî awayî di yek wêneyên de bin. Dîsê jî em dibênin yanî divê yanî daxuyaniyek fermî ji aliyên Hesedê derkeve ka heta çi astekê ev dawetname heye wê bi çi awayî jî beşdarî bikin yanî nexasim di va bûyerên. Protokolî de ev ê li ser asta şah û şahinşah û serokkomara wa de dema ku ev agahî ev konsert têne kirin rêzbendiyeke protokolî jî heye. Ne hema hemû kes di rêza yekem de yan çi yanî wextê şahê Brîtanya jî Charles wî jî yanî taca ya melekî û gotî wergirt rast e yanî gelek serkirdeyên cîhanî hazir bûn ji nav wan jî Serokê Herêma Kurdistanê Rêzdar Nêçîrvan Barzanî û gelek serokkomar yên welatan hazir bûn û hinek yên aliyên em bêjin ne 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 dewlet bûn. Lê dîsî jî ew rêzbendiyek heye ne hemû di yek dîmenî de ne di yek wêneyê de ne weke kongreyeka em bêjin 20 welat tenê lê hazir bûn yan 10 welat serkirdeyên wan hemû tên bi yek wêneyî xwe didine nîşandan. Bes dîsa weke dibêjim yanî beşdarî bi vî awayî serkeftineke siyasî ye û heger çênebû jî dîsê jî ne ew problema mezin e ji ber ku heta niha ne aliyekî fermî ne wekû welatek yan wekû em bêjin wek Herêma Kurdistanê heta wekû ne wekû herêmek ne wekû dewletek çêdibe bi tenê ji bo serkirdeyên welatan be yanî. Belê. Mamosta Elbaqî ez heman pirs lê bi awakî din ji te bipirsim. Yek Ku hatin vexwendin dê ji bo welatê me bê çi maney, taybet ji bo Rojavayê Kurdistanê. Du dê wek min ji birêz Şerwan jî pirsî, dewleta Tirkiyê, Serokkomariya Tirkiyê dê protesto bike wek wek ê ewkê erebî ku ku Gava ku Beşar derket biaxife ew ê dina sahayê terk kirin. Dibe ku ewana jî êdî Amerîka terk bikin. Ez ne bawerim wek gokek Şêrwan jî anî ziman mesela protokolî wek reîsê serokê dewletekê û serokê dewletekê mezin di NATO de ye. Em nikar vê vî karê biçûk yan yê dibêjin yê zaroka wî rengî bike taybetî bi Trump re. Ew navê hêz wê rêzgirtin ji vê meselê re hebe. Bêguman heger di yek holê jî de bin hemî kes wê wek kek Şêrwan got meselê protokolî wê serokê komara li alîkî bin serokê saziyan û hêzan li alîkî dibin. Lê belê ez dixwazim tiştekî bêjim yanî ew Trump ew karîzma Trump dixwaze gelekî propaganda ji bo xwe çêbike. Dikare dikare kesekî wek Mezlûm Ebdê û Îlham Ehmed jî dawe bike. Û bêguman yanî berî ana jî gelek caran Nêçîrvan Barzanî dîtî Serokê Herêma Kurdistanê. Lê PYD û ragihandina wê teban ev nûçe ji ku hat ji televîzyona Ronahî hat ya PYD. Ewa ew her tim propaganda gelek ji xwe çê dikin. Nûvayê tiştekî mezin wê çê bibe wê Mezlûm Ebdê û Îlham Ehmed jî hatî dozkirin ji alî Trump ve. Yani karin reklamek ji bo wa bijî an jî didin yani dixwazin mesajekê bidin Emrîkanê yê gul herêmê nin û ka heger tiştekî wiha çêbû me jî biezimînin. Yani kar bi vî tiştî bêje. Her wekî dijî ragihandina PYD hertim xwe kêmî Herêma Kurdistanê nabînin. Ewlo yani xwe kêmî Herêma Kurdistanê nabînin. Tê bîra we berî demekê berî sal û nîvek du sala bû tişkî wa bû. Kek Nêçîrvan Berzanî Nêçîrvan Berzanî çû Parîs Macron pêşwaziya wî kir. Di cî de kanala kanalê wa yê PYD got walla Mezlûm Ebdê jî gelek serkirdên Ewropî pêşwaziya wî kirinin. Min gelek ya jî wek kek Şêrwan wek rojnamevanekî ez xebitî min dît rastiya vê gotinê tune bû. Yani hin derew jî carna peyda dibin vê meselê de. Te tew kek Şêrwan tiştek baş anî ziman. Mesela yani helwesta Tirkiye li hemberî em bêjin rêveberiya xweser an jî PYD. Yani belkî hûn hemî dizanin di sala 2015-16 bû Salih Müslim gelek cara çû Tirkiye û dixwest hewldanekê bide wek yani danûstendinekê di navbera vê desthilatdariya li Rojavayê Kurdistan û hikûmeta Tirkiye ew hewldanek hebû. Karê kare heke di ecindê Amerîkaner de be nû dil vê firsetê bi kar bînin bi hebûna Erdogan li cem wa û hebûna va her du kesa li cem wa karin tiştekî û peymanekê bin masê we got bêjin bi hev dûr deynin yanî bi pêşerojê ji ber gelek em yana ser biaxivin jî yanî eger xerîta herêmê bê guhertin tiştin hizrin henin di serê Tirkiye de û hizrin henin jî di serê me Kurda de ka pêşerojê bi çi rengî wê ev mesele derbas bibe. Ez hêvîdar im wek kek Şêrwan dîsa dubare dikim heger tiştekî wa çêbû serkeftineke. Bêguman serkeftineke ji bo Rojava. Serkeftineke ji bo desthilatdariya rêveberiya xweser û tiştekî wiha çêbûyî demek yanî indirect karin bêjin hêdî hêdî planek cem Amerîkaner heye got kare pêşerojê ev herêm jî bibe herêmek serbixwe mîna herêma Kurdistana Başûr. Yanî dibe ku bi vî rengî jî hizirek hebe. Belê. Em xwe hêvî dikin ku vexwînin Mezlûm Ebdî jî û Îlham Hemed jî wek berpirsê Rojavayê Kurdistanê biçin li wê biaxivin. Bi dîtina min ji bo Kurda tiştek kêmasî nîne. Lê ka îcar çawa dibe em bizanin. Belê. Birêz Şervan di vî mijarê de tiştekî bêjî maye ya em derbazê mijarek Na ez bawer me heqê bêtir daye de yani. Ew jî em ê çaverê daxuyaniyê fermî bin. Belê. Em derbazê xala xwe didiya dibin. Ne ew nîne, ew nîne Newroz ew nîne. Ew li Rojavayê Kurdistanê destpêkirina danûstandinên Kurdî, Kurdî dîsa di rojevê de ye. Na na mamoste Mîrza ew eynî ew xarîta Rojhilata Navîn ber bi ku ve diçe. Na. Wala tu te şaş kirî vê carê. Na min rêz kiriye lê min şaş kiriye. Dikare wisa be. Dikare wisa be. Belê em madem madem hatiye wê ez em dest pê xerîta Rojhilata Navîn em dizanin piştî şerê Îsraîl û Hamas û Hîzbullah û Îran û nizanim ku dinya tev ketiye navê piştî wî şerî tê gotin ji aliyê pispora ve ji aliyê şirovevana ve tê gotin ku dê Rojhilata Navîn Tê ewkekî biguhere. Yanî formatekî nû were dayîn ji bo Rojhilata Navîn û di wî formatî de jî tê xerîte û nexşeyên wan welatan taybet ê Kurdistan û Filîstîn û ê din a dê werine guhertin. Bi dîtina te piştê van ya di van şera de tiştekî wisa di van danûstandina de di van ewka de tiştekî wisa heye ya jî dikare bibe. Wek rojnamevanekî têbiniyê te em dixwazin bibîsin. Keko ji sala 2001 duê ve yanî gelek siyasetmedarên Kurd û heta yê Ereb jî û yê Tirk jî vê yekê didin nîşandan. Behsa wê yekê dikin ku kar li ser wê tê kirin nexşeya siyasî ya welatên Rojhilata Navîn bêne guhertin bi serkêşiya hin welatên zilhêz bi taybet Amerîka. Ev ev nerîn, ev nexşe ji aliyê Navendeka Lêkolîna ê Amerîkî wê salê derket û nexşeya xwe wekû nerînek belav kir û nerîn jî hindik cara yanî 100% rast dibe, hindik cara sedî sedî şaş e, nîvî bi nîvî yanî rêjeyeka rastiyê wê tê di hevê ka heta çi astekê heye. Lê ne ne wekû em bêjin tesrîbek û em bêjin nûçeyek ji nava dezgehên hewalgiriyê, îstixbaratê derketiye ku ev yek dane nîşandan. Wekî din Çend pirtûk in jî ji aliyê hinek lêkolînerên siyasetmedar yê in Amerîkî jî bi xwe belav bûn. Navê wan bêtir nayê bîra min lê dizanim hejmareke pirtûk belav bûn bi zimanê Îngilîzî jî dixwazim. Bal kişandin ser wekî ku guhertineke siyasî heye. Lê ez dixwazim wê yekê bidime nîşandan. Ne weke ku Yanî siyasetmedarê me yê Kurd wê yekê didine nîşandan ku dewleta Kurdî wê çêbibe, sînorên va welata di demeke nêzîk de wê bê guhertin. Ev nerîn sala 2001ê duê derket, ji piştî sala 2003 û ruxyana rijêma Sedam Husên û hatina hêzên Amerîkî li ser xaka Iraqê, yanî ev pêşbînî li cem gelek çavdêrên siyasî xurt kir û wisa dane nîşandan bi awayekî ji awayan ku sê çar salî dî wê Rojavayê Kurdistanê yan wê guhartinek di Sûriyê de jî çêbibe û piştî wê li Tirkiyê û dewleta Kurdiyê çêbibe ne bi vî awayî ya. Li beramber vê yekê yanî kesên erebperest yan turkperest jî gelekî li pişt vê sloganê çûn ji bo ku metirsiyekê li ser welatên xwe bidin diyarkirin. Hin ji wan bawer bûn ku ev metirsî bi ser welatên wan de tê û parçebûnek çêdibe li gorî nerîna wan û beşekî din jî bi taybet di desthilata de, di hikûmeta Be'es de û li ya Tirkiyê jî ev yek bi kar tanîn da ku yanî bi mebest, bi mebest ew yanî ji xwe ew desthilat û îstixbarat û hena agahiyên li cem wan li cem me ji yê me bêtir ne wek kesine normal. Lê didane meşandin ev yek dua sala de ca ku metirsiya li ser welatê xwe bi awayekî ji awayên bidin nîşandan ji alîgirên xwe yan ji bo wî bêtir ji wa re bibe sedem ku hinek mafên kurdiyên din binpê bikin. Mixabin di vê yanî va çend mehên dawî de ji ber şerê Îsraîlê û ji ber hatina Trump dîsa ev gotin. Vegerana meydanê weke sala 2002 li ser ekranên ragihandinê û di nava civatên siyasî de dihate gotin, dîsa dubare bûne û dîsa jî Kurdê me ketine wê xewnê de ku wê dewleteke Kurdî bi rê ve ye, yanî beşek ji Kurd ez nabêjim beşek heta siyasetmedar e, ji yên ku xwendene, ji yên ku doktora bûare, master bûare yan jî bêtirî 20 sal e karê siyasî dikin, ketine wê xewnekê de ku Amerîkî hatine welatekî Kurdî ava bikin. Li ser çi binemayê wê bên ava bikin? Sînorê ku hatiye danîn beriya bêtirî 100 salî dema ku Sykes-Picot daniye ev sînor Teksteka pîroz a, nesekî muqedes a, wek çawa yanî ayînperest li tekstê xwe yê ayînî berê xwe dikinê de dê bi gotinê Xwedê ye, ev bi nisbet ji welatên zilhêz ye nikarin va sînora bidine guhertin bi tenê bi du mercan. Yan divê şerê cîhanî yê sêyem çêbibe û meydana wî şerî di Rojhilata Navîn de bê, di cihê nexşeya Sykes-Picot de, erê wela ji xwe ye bê guhertin. Yan jî ev sîstema cîhanî ya ku heye, ev rijêma cîhanî, bê rûxandin. Yanî ev welatên ku em fêr bûna, yê yekem Amerîka ya û piştevanê wê Ferensa û Berîtanya û hinên din in û li aliyê dê Çîn û Rûsya heye. Ev sîstem heger bê rûxandin, sîstemeke nû ava bê wek sala 89 û 90 û 91 piştî ku Yekîtiya Sovyet hate rûxandin û êdî cemserê cîhanî bû yek tenê, bû Amerîka tenê ne weke berê du cemserî bû, du Dubereyê cîhanî bû Sovyet û Amerîka. Erê wê demê sînorê hejmareke welat hate guhertin li hin deverên cîhanî gelek yanî heta qanûnên navdewletî jî yê ku kar bû hate kirin hate guhertin. Hevpeymaniya Warso ji nav çû. Ji ber welatekî zilhêz yan cemserekî zilhêz ji ber ku Sovyetstan yanî hejmareke hatine tenê bi dewlet bû. Cemserek qutbekî bihêz hate rûxandin ji hev ket. Hinek cara yanî xelk dîse dibêjin dibê ma va ev welatê zilêz weke hevdû bûn piştî sala 91ê jî lê li Kosovo Yogoslavya berê Yekîtiya Yogoslavî hate parçekirin li pênc şeş welata û piştî wê herêma Kosovo bû welatê Kosovo herwiha li Sûdan başûrê Sûdan jî cuda bû. Sûdan û welatên Yogoslavî, welatên Slavî ê wan devera cuda ne ji nexşeya Sykes-Picot ji Rojhilata Navîn. Dema ku ez vê nerînê dibêjim, ez behsa yê Rojhilata Navîn dikim. Ev nexşeya Sykes-Picot ya ku berî 120 sal e, 110 sal e danîn û heta niha li ser tê meşandin, nikarin biguherin ne ji bo xatirê roniya çavê mûyêtî. Ji ber nikarin bi zor li hev kirina wê gelek balansên siyasî û eskerî û emnî wê têk biçin. Dilê di Yogoslavya de di vê sedsala derbasbûyî de bi çendê cara Kroatya û Kosovo û Montenegro yê din ev welat hevdû girtina û ji hev parçe bûna û Bosna û yê dî û ji hevdû kuştina. Ev sedsal karê we ev e. Ne tiştekî nû bû. Piştre ne di Rojhilata Navîn de bûn. Piştre Yogoslavya berê yanî li alîgirê cemserê Sovyet bûn. Bêguman Sovyet nema cemserê rojavayî, qutbê rojavayî yê xerbî jê re bû derfetek parçe bike, ne weke li devera li cem me bû. Başûrê Sûdan cudahiyeke wê dî heye. Li cem me Kurd welatên derdora Kurda rijêmên we li dijî Kurdan e. Başûrê Sûdan welatên cîranê Başûrê Sûdan hemû li dijî rijêma Sûdanî piştgêriya Bereya geleriya Başûrê Sûdan dikirin û welatên rojavayî ê ci piştgiriya wê dikirin. Ne weka bextreşê weke me Erdogan di NATO de ye û Îsraîl niha îro Beşar Esed wekû diyarîkî xwelatê ji bo xwe dibîne yanî rêzê lê dikire yan bi vî awayî. Esyopya û welatên cîran di Başûrê Sûdan de piştgiriya Başûrê Sûdan kirin li dijî paytext li dijî Xertûm. Wekû min got ya Yogoslavî coxtê parçe bû ji ber bermayeka Sovyet bû. Derfetek bû ji welatên Rojava re ku parçe bikin û nexasim gelek şerê yanî xwînayî yanî bi sedê hezar jê hatin kuştin. Lê bêguman ne ji bo xwînê bû ji ber li Rwanda û li gelek welatên Efrîqayî jî bi sedê hezar ji hevdu kuştin kesî ev çareserî weke ya li Yogoslavya, Kosovo û wan welata û li Bosna û li Sirbiya çêbû nehate kirin. Lê ez dixwazim dubare bi Kurdî tekez bikim ji bo van camêrê ku dibînin. Rewşa li Yogoslavya û li Başûrê Sûdan ne weke ya deverên Kurdîya di Rojhilata Navîn de. Ev yekem. Ya duyem, ji bo çi wê welatên zilhêzên wekû Amerîka, Ferensa û Berîtanya ji bo xatirê çavê min û Ronyayê û çavê we wê werin va welata parçe bikin? Wê çi mifayelê jê wergirin? Ya sêyem, niha wekû tê xuyakirin, Diyar e xuya ye rejêma navendî, merkezî, li gorî va welatan divê bihêztir bibe da ku metirsiyên li ser Îsraîlê kêmtir bibin. Va em dibînin Hizbullah dane ber xwe ji ber ku serweriya Lubnanî bêne ser wê xakê. Ne ji ber ku Îsraîl wê derê dagîr bike. Wê serweriya Lubnanî, artêşa Lubnanî were ew bike. Heta ya Beşar Esed jî. Beşar Esedê ku hê zemanê Obama ve digot rojî jimartîn, eyyamul Esed batet me'dûde wek bi erebî. Obama çû, Biden hat, Trump hat çû, Biden hat çû, va wê herê yanî hê heta na Beşar Esed ma îro ketiye demekê de di xaleke bihêz de ya. Ji ber yê herî konha kare hevkariya Îsraîlê bike di nêçîrkirina van xalên Îranî yê di ser xaka Sûriyê Lubnanê de, kes weke îstixbarata rejêma Beşar Esed nizanê ku bi cihên wan û karibe alîkariyê bibe destek ji dezgeheke weke Mossad û Îsraîlê wan re. Îro piştî vêqa xizmetê ku dijminê Kurd e, ev desthilatên dijmin Kurda re pêşkêşî welatên zêrêz dikin, wê bên lilleh billeh wê va welata parçe bikin. Di demekê de gotê gotin ew hezar serbazê Amerîkî belkî bêne kişandin yan neyêne kişandin di Sûriyê de, ew çend hezar serbazên Amerîkî di Iraqê de bêne kişandin yan nekişandin, wê werin ji nû ve re welata ji me re ava bikin. Lê dîsa jî ber em reşbîn nebin, Rojhilata Navîna nû ya ku ku yanî bêhtir pêşbînî heye em karin bêjin lo realîstîk waqiî bê kirin heger herêm ne nû çêbin ne welata nû weke niha devera bakurê rojhilatê Sûriyê ku Hesedê bi ser de yanî deselata bibe herêmeke mu'teref danpêdankirî rast e niha heye û deselata ew heye lê di warê diplomasî û siyasî û navdewletî de Danpêdan, îtîrafa navdewletiya fermî pê nîne wek ku li Herêma Kurdistanê heye. Dibe ku bibe bi vî awayî, yanî pêştir bikeve. Navê herêm be, devera mafê otonomî be, rêveberiya xwecihî be, bi çi navayî be, kêmtir be, zêdetir be, nexşeyê piçekî kêm zêdetir be, gumana wê gelekî heye bi rastî ez pêşbîniya yekê dikim. Yan jî li başûrê Sûriyê Devera Swêda hem kemîneya Durzî ya, hem hevsinûr in li gel Îsraîlê û Urdunê, taybetmendiyeke wa jî heye, hêzên asmanî yên rejîma Sûriyê nikarin li wir bifirin. Yanî ev belkî gelek ji xelkê me Sûrî û Kurdên Rojava jî vê nizanin. Heta dûriya 80 kîlometrî ji sînorê Îsraîlê firoka teyareyên cengî yên rejîma Sûriyê nikarin li wê derê bifirin. Ji ber vê yekê ev jî derfeteke ji bo xelkê wa dira ku xwe ji topbaraneke asmanî ya bihêz em bêjin dijwar ya rejîmê têne parastin. Dibe ku ev yek bibe bingehek da ku rêveberiyeke xweser weke ya li deverê me yan kêmtir ka bi çi awayî li wir bê kirin. Erê rast e gumana vana gelekî heye. Heta beriya sala 2017 Axaftinek hebû di nava yanî em bêjin kewalîsên Iraqî de. Hinek alîn li hev hatibûn tevî welatên herêmî jî wekû Îranê wekû Tirkiyê jî yanî danûstan bi we re dihate kirin. Amerîkî razî bûn ku Kerkûk bi tena xwe bibe herêmek. Yanî ji bo ku ev nakokiya di navbera Bexdad û Hewlêrê de di navbera Kurdistaniya û Iraqiya de nemênê taybetmendiyek ji bo Kerkûkê jî bibe herêmek serbixwe yanî wek herêma Kurdistanê. Bi lê ne ser herêma Kurdistanê vebin û ew jî bibe herêma. Dibe ku dîsa ev mijar dubare bê vekirin, nexasim ku hingî hate girtin ji ber ku referandoma Kurdistanê û ku hinek welatên zilhêzên hevpeyman bi Kurdistanê re jî aciz bûn, piştre ew şerê şazdehê Oktober û nakokiyên Kurda û tawanbarkirina bi mesela xiyanetê û yê din, yanî gelek mesele paş xistin, dibe ku dîsa ev mijar vekere rojevê. Yanî taybetmendiyek ji bo Kerkûkê wek ku nimûne ez bêjim bê danîn. Deşta Nînewa ya ser bi parêzgeha Mûsilê ve ku ew jî devereke firenetew û fireayîn a, yanî mesîhî, kiristiyan, kurd, kurdê şebek, kurdê şîî, kurdê sunnî, kurdê êzîdî, erebê şîî, erebê sunnî, mesîhiyê ê kildan, yê aşûrî, yê hemû di deşteke, deşta Nînewa ser parêzgeha Mûsilê ve. Daxwaz gelekî tê kirin taybetmendiyeke hikûmraniyê jê re bê kirin ji ber ku devereke piçûkkiriya Iraqê ye yanî Ev belkî bin. Lê wella ji bo xatirê roniya çavê me reş bên nexşeya biguherin ji bo çi? Yanî divê em bi rastî ev siyasetmedarên me Kurd ku tên vê yekê wek mesela Şîa dibe wella Mehdî Muntezer wê were yan wê Mesîh vegerê me xilas bike dixwazin xwe bi vê gotina nexşeya siyasî ya nû me razî bikin ji bo ku hinek karê xwe nekin. Ne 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 bi vî awayî yanî. Belê. Pêşewendiyeke siyasî di navbera va welatên mezin de heye, ew ya ku hukm dikin ser vê meseleyê. Piştre sala 2003 hinek siyasetmedarên me Kurd gotin, aha sê çar sal mane di babê Amerîkî wê bêne Qamişlo. Ev 22 sal derbas bû. Rewşa me di gone ji vê şoreş û va vê bihara Erebî û şoreşa Sûriyê û ya Rojava gone vane rewşa me belkî gelekî xirabtir bû vane. Ji jiyê berî wê ne yanî bes. Xewneke aha 3-4 salî dî heta ez dixwazim vê xalê jî bidime nîşandan. Gelek partiyên siyasî ketin şaştiyan di programê xwe siyasî de. Yani mesela hineka ji wa navê Kurdistana Sûriyê ne digotin. Digot em Kurd li Sûriyê ne. Hatin dua federaliyê kirin. Ê baş e ku federaliya te li ku dir ya? Ka nexşeya wê deverên Kurdî kîjan di nerîna te de hejmara miletê te çiqas e? Te ev program hemû hazir nekiriye. Bes hema te çav lê kir Herêma Kurdistana Başûr ya ku salê hefteya ve hebû. Me ne tecrübe hukûmzatî salê hefteya ve hebû û hate rûxandin. Tu hatî wilo ji xwe va gotina çep li ser xwe siwar dike, li ser xwe tebiqê yanî bi cî dike. Ne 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 bi vî awayî ye. Gelek partiyên me ketin heta navê xwe programê siyasî hinek mustalahat kar anîn neguncayî bûn bi wê xîtaba siyasî ya ku em ewdî bûn li ser. Yanî yek ji partî hat gotinek ji min wilo xuliqand, afirand, El-Cuz'u el-Kurdistanî el-Mulhaq bi Sûriya. Û bi Xwedê ez bawer belkî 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 newergirandim zimanê Kurdî jî. Yanî Belê. Beşê Kurdistanî li kandî bi dewleta Sûrî ve. Û taban nefs partiya ji xwe digot em Sûrî ne jî û em opozisyoneke niştimanî jî. Ketine waka tenaquda de de ji fikra we de tişta ji Kurdên Başûr hatiye û derfet hatiye pêşiya we du sê salê dî jî werê. Em bi hêvî ne ji va siyasetmedar û çavdêran jî ku bêtir em guftugoyê, danûsanê têkiliyê bi realîste xwe re bikin, bi waqi'ê xwe re bikin. Ne bi xewna re. Yanî ev mesele ne şuxlê helbesta we ne yan Belê. na fale ye. Kerem bike mamoste. Belê na ez ê ez ê tiştekî bînim bîra te ya jî bêjim. Mesela Lozanê gelo ez dipirsim wek rojnamevanek ji te dipirsim Lozan wextê ji vir 50 sal berê niha Tirkiye êrîşê ser Qibrisê kir ku Qibris çi ye Yunanistan jî ewkekî peymanê bû di nav ê Lozanê de alîkî peymanê bû. Tirkiye êrîş kir li Qibrisê, Qibris îşgal kir, dagirt. Eva yek li dij peymana Lozanê ye. Du li Başûrê Kurdistanê herêmekî serbixwe çêbû, bêjin otonom ya jî federal çêbû, eva jî şikestinekî Lozanê ye. Tirkiye niha li Efrînê dagirtiye, li Efrînê ye, eva jî şikestinekî Lozanê ye. Gelo em dikarin hê jî bêjin Lozan neşikestiye, Lozan xira nebûye? Eva yek. A duduya baş e, cenabê te dibêje Belkî Amerîka û nizanim Ewropa nizanim ki naxwazin sînora xirab bikin. Gelo berjewendiyê wan tê de nîne ku wan sînora wek ê Filistînê wek dewletek Filistîn daynin ku li gor dilê wan be û her wiha bêjin li herêma Rojavayê Kurdistanê dîsa herêmekî serbixwe ya jî bêjin otonom federal wek ê Başûrê Kurdistanê daynin. Dîsa li gor dawiya vî şerê de ku Îran şikestinekî mezin dixwe li Rojhilatê Kurdistanê dê Kurd bihêz nebin carekî din. Te ji min re yan ji mamoste Ebdulbaqî re? Na na ji te re dibim û paşê diçim ba mamoste Ebdulbaqî. Yani te behsa Lozanê kir. Min behsa Sykes Picot kir mamoste, ne behsa Lozanê kir. Na Sykes Picot û Lozan piştî Belê. Lozan piştî danîna sînora hatibû danîn. Yani wek gotî li ser paşmayê wê bûn. Ne îlana wî bûn belê. Na na di sewrê de di sewrê de di sewrê de mafekî mezin ji bo Kurda hebû ew çax. Yani Belê, belê. behsa wî nekir. Yani piştî li Lozanê ev sînorana hatin danîn û pênc dewlet îmzayê wan ewkê wan heye li binî. Yekê jê jî Yunanistan e û dîsa Îngiliz wek li Iraqê desthilat bûn, Fransiz li Sûriyê desthilat bûn. Werhasil ewana tev bi hev re Keke Romane dîsa ez ji wê dibêjim. Na na tev çêkirin 74a de Tirkiye çû Qibris îşgal kir. Kesekî dengê xwe nekir. Lozan xirab bû. Not û yeka de, not û duduya de Başûrê Kurdistanê çêbû. 2003 de bû federal. Tirkiye niha çû Efrînê dagirtiye û Serêkaniyê wan dera dagirtiye. Dîsa Lozan çû. Ma êdî em dikarin behsa Lozanê bikin ku hê heye. Belê. Xilas kir ji bo ji bo dest bi bersiva xwe tu dubare. Belê min xilas kir. Kekê min o tê dibêjê wela ew peyman sînor hatine guhertin. Avabûna Herêma Kurdistanê min got guhertinên di nava va sînora de yanî egera wê gelekî mezin e û min ji te sê dever jî. Di nava Sûriyê de jî destnîşan kirin. Yanî bakurê rojhilatê Sûriyê û başûrê Sûriyê ji xwe devera Tenef jî ya ku heta niha jî dirije desthilata hêzên Amerîkî de û hinek eşîrên wê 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 deverê û aliyên opozisyonê wê deverê. Herêma Kurdistanê wextê çi bû nexşeya Iraqî nehatiye guhertin. Yanî Herêma Kurdistanê dîsa jî di nava nexşeya Iraqî de ye. Rast e erê selahiyetê gelekî bilind in yan em bêjin wek wek erê erê ne ji federaliyetê bilindtir e di warê praktîk de ji federaliyetê bilindtir e jî. Dewletek di nava dewletekê de. Yani hinek biryarên biçûk hene gereke ser Bexdadê vebin. Bexdad newêre yani ji federaliyetê jî bilindtir e. Mesela ya ku tu dibêjî Tirkiye keta Qubrusê de dîsa ew îşê bi nexşa me ve nîne yek jim. Ya duyem heta niha danpêdana fermî bi vê yekê nehatiye kirin. Min ji ber nexşeya Lozanê got. Kekê kekê min welatek wextê bi hêza xwe derbas dibe wekû dagîrkar Nayê wateya wê kê ku nexşek hatiye guhertin û êdî va welatan li hev kiriye. Ez behsa wê guhertinê dikim, guhertineke wê bê ferzkirin û kar, mamele, teamul pê re bê kirin wek ew guhertin çêbûye. Herêma Cezîreya Qirm Rûsya jî ketiye de bes heta niha di warê cîhanî de wekû devereke dagîrker, dagîrkirî tê tê hejmarkirin. Tirkiye bi xwe jî di aliyê Qubrisa ku dest daniye ser weka mafekî otonomî yanî nîvdewleteka Danê pê dide lê gel hemû ew welatê dî dan pê nadin. Yanî mamelê bi wê deverê re nakin wek dewletek. Dewleta Abxazî heye Rûsya ketiye de. Bes di warê navdewletî de wekû dewlet nayêne hejmarkirin. Wekû dagîrkarî. Erê Tirkiye di Efrîn de, Tirkiye tê de wekû dagîrkar tê de ye. Yanî di kengî di peymaneke tişekî dide dawiyê de ne bi awakî fermî Efrîn bûye ser bi Tirkiyê ve. Ez tişta ku ez behs dikim ya ku xelkê me û gelek çavdêr ji Kurd û ji Ereb û ji Tirka jî dibêjin wê nexşene nû bêne danîn weke di serdemê wa salê di navbera her du şerê cîhanî yê yekem û duwem. Yanî Sûriyê kirine carekê 5 dewlet. Piştre kirine sê dewlet. Dewleta Heleb hebû, dewleta Şamê hebû, dewleta Elewî hebû. Dihatin ew guhertin çêdibûn bes piştî sala 1946 ew nexşeya ku hate danîn guhertina wê nîne. Yanî welatekî weke Îsraîlê heta niha ji ber derbasbûna wê ya eskerî di cewlan de dîsa jî bi awakî fermî bi tenê Amerîka yanî zemanê Trump de îtîraf pê kiriye wek xakek Îsraîlî heta niha wekû devereke kêşeliser devereke mutenazi aleyha yanî tê hejmarkirin. Ew Îsraîla ku qedrê bi deh taq ji yê Kurda bêtir heye. Di nav civaka navdewletî û welatên zilhêz de heta niha nikarin bi awakî fermî îtîrafeke resmî pê bikin ku bêjin ev xakek Îsraîlî ye. Navçeka kêşe li ser e, mutenazi eleyha ye. Ferqa welatekî û bihêz weke NATO tê dagirkariyê dike û tundûtîjiyê dike û mixabin gelek welatên ê dostê Kurda jî bêdeng disekinin di watişa de. Yan wela yo bên ji bo xatirê me Va bi van nexşeyan bêne guhertin. Dubare ez dibêjim kekê min o. Guhertinên ku egera we heye, guhertinên di nava sînora de ne. Ne ku sînor bêne guhertin. Dîsa jî dibêjim belkî herêmek kurdî çêbê yan herêmeke tevlûhev kurd û ereb û krîstiyan di bakurê rojhilatê Sûriyê de ka Efrîn bi ser ve ye ne bi ser ve ye, ka rewşeke taybet ya Efrînê heye, ka wê çawa bimê. Ev hemû egerê wan hene di nava sînorê ku hatina Danîn. Egera guhertina welleh li cem nîne. Ez ke şêrwan ez nikarim pêş bi xelkê. Wa welleh wê ku sînor bêne guhertin. Lê ez karim sozê bidime xelkê dibe ku herêm nemey federal cê bibin. Aa belkî. Ka ji mamosta li baqî Ez wê jî nikarim sûnd bixwim ha. Yani ez wê jî nikarim sûnd bixwim. Ka belkî mamosta li baqî sînora dayne ji me re. Belê. Bela kek Şêrwan sûn nexwe nehewcey sûn dan. Bêguman zane kek Şêrwan gelek signal hene yani dema ku kek Mêrzad vaxive dibe ku sînor bên guhertin signal hene. Signala pêşî yani berî çend roja bû wezîrê derve yê İsraîl got divê Kurdistanek çê bibe. Wexta vê gotinê dibêje ne ji valabûnekê dibêje. Bêguman tiştek heye. Wexta Tirkiye hewldanekê dide îro ro li gel Wexta Tirkiye hewldanê dide ku ew Kurd li hev werin yani Kurdên Bakur an jî PKK an jî Abdullah Öcalan. Na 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 Tirkiye mamoste Tirkiye divê ez em hamiyên Rojavayê Kurdistanê ne ê ê Başûrê Kurd yani hemî ê me ne dibêje. Belê belê ji ber planek wa heye yani eger peymana milî be an jî ew xewnên wa yê împaratoriya Osmanî vegere wek berê yani heta senaryoyek heye yani dibêjin dibe ku konfederasîk konfederalî çê bibe di navbera Tirkiye û xelkên Kurdistanê Kurdistan jî kare. Di pêşerojê de heger Amerîka bixwaze kare konfederalîke çê bike. Va dewletên dî va gotbêj ji hev bixe. Yanî îro rewşa Sûriyê em birin kek Şervan. Rewşa Sûriyê yanî bi rastî jî ji hev ketiye. Yanî va gote jî kerem kir dibe ku ana Rojavayê Kurdistan bi navê Rojavayê Kurdistan ana bi navekî dîdî karibe bi Kurdistan, karibe bi herêmek serbixwe, karibe bi herêmek federal. Mesela ino em tu dibêje ino sê perçenê dûrî hev in yanî em dibînê ro komek wek bêjin cezîre yê di hundirê avê de komek in û her yek belan in û navê dewletekê li wayê. Yani çima yê me herêma me Kurdistana Kurdistana Rojava hege sê herême li Cezîrê Kobanê û Efrînê karin bi. Mamoste min negolo min got sê dever hene devera Kurdî û Tenef û devera Durziya min negot sê deverê Kurdî. Sê deverên Sûrî yê ku egera Ez dibêjim yani wexta te behsa federaliyê kir. Federalî ew jî projeyek me yê Kurdistanî bû, yê partiyên Kurdê me yê Rojava bû. Sala 2014 dibi got tu jî hazir bû nizanim eger te hat Madrid ez xwe hazir bûm. Me ser federaliya Sûriya bi gelemperî em axivîn û federaliya Rojavayê Kurdistan bi taybetî heta bi çi rengî wê ev federalî wê saz bibe eger pêşerojê be. Heke meselak cografî be an netewî be, yê me me got bela netewî be û gerek taybetmendiyek wê hebe û bê çespandin di hundirê destûra Sûrî de. Yanî ev ne xewnin wexta partiyê me hinek carna seqfê xwe hildin yanî banê xwe hildin ev daxwaza me ye. Gerek tîva ji wan neke kêmasî na bela bêjin ji ber tu zanin dijmin hertim bi çavekî biçûk li te dinere wexta tu jî bi çavekî biçûk li xwe binere li pêl te dike. Na bi çavekî mezin li xwe biner bê tu xwediyê herêmê yê û ji heqê te yê tu bibe federalî û ji heqê te yê tu bibe welatek di hundirê welatekî de wê çaxê wê ji te bitirse wê çaxê wê karibe mafê te yê netewî bide te bi kêmanî mesela ziman û mesela hinek çend wezareta heger di hundirê Sûriye de bi Sûriye we xwe bimîne bi guman em Sûriye we xwe namîne heke dibe ku ne va çend salê pêşî be bes pêşerojê de ber çavê yanî wê bê perçekirin bêguman. Yani îro heta siyaseta İsrail di hundirê Filistînê de em bêjin di hundirê Filistînê. Mesela Xeza ji miletê wê vala kir dixwaze dîsa Xeza têxe bin destê xwe. Dixwaze wê herêma xerbî yani difil xerbiyê têxe bin destê xwe de. Yani wê desthilatdariyê ji destê Filistîniyan bihildê. Îro ro peymanek çêbû di hundirê Libnanê de ew Hizbullah hemî çû pişt çemê Litanî. Demek ew herêm hat parastin ji alî Îsraîl bi. Herê yanî ew guhertin dibe ku biçûk bi çavê hineka lê bi pêşerojê delalatê wê gelekî mezin in. Ji ber vê hawî yanî em jî Kurd karin em xewna bibînin û em karin jêr kar bikin ji wa xewnê xwe re û ku kar çê bibe. Bes tiştek heye yanî îro Tirkiye bi rastî jî gelekî siyasetek gelekî yanî bi siyasetek xweşik bi NATO re dike. NATO çi jêr dixwaze dibe ez hazir im. Bes hema hayê we ji Tirkiye hebe neyê perçekirin. Ji ber ew dibixwaze. Lê belê yanî dewletê xerbî lê dimerin. Dibe eger Tirkiye pêşerojê gelekî bi alî Rûsya çû em karin bi Kurda wê tehdîd bikin karin perçe bikin. Yani ev jî li bala Tirkiye de yê hertim û em karin yani hege siyasetek çewt bi alî NATO çû bi alî dewletên Rojava çû wê çaxê wê karibin wê jî biherifînin. Îro em dibînin Îran Îran yanî çima vê siyaseta wilo nerm îro ro bi Amerîka dide xwe dide xuyakirin. Ji ber ew ser xwe bitirse. Got zor lê were karin wê ji hev bixin. Karin bikin çend dewletên netewî di hundirê Îranê de. Fe ji ber vê hawî îro ev peymana hanê ke ya got îro Hizbullah bi Îsraîl re emze kiriye ne bi destê Hizbullahê bi destê Îraniyayê. Ino baş e em bi kêmanî xwe biparêzin, bi kêmanî Hizbullah biparêzin di hundirê Libnanê de wek partiyek siyasî hin çekê wî jî hîn di destê wî de nin, kar bi kêmanî zextê li wa partiyên dî bike an jî pêkhatiyên dî di hundirê Libnanê dîsa wê ew karibe siyaseta xwe ya gelemperî bişopî bimeşîne. Demek ev hemî faktorê ku henên ji alî Iraqê ve, Iraq zaten dewletek şevketî yanî û Herêma Kurdistanê bi rastî jî dewleteke di hundirê dewletekê de. Îran kare heger siyaseta wê bi rengekî çewt here kare ji hev bikeve. Kare we Kurdistana Rojhilat çê bibe. Tirkiye wek min got yanî Tirkiye kare pêşerojê bifikire konfederasyoneke bi Kurda re çê bike an jî an jî yanî wexta bê pêkhatin Rojavayê Kurdistan ji alî Amerîka û dewletên zilhêz karibin ev herêma anêke divê dewletek wê kar Tirkiye çi bike? Li hemberî wê jî karin Tirkiye razî bikin wê bi ev piştevanî wê ji te re be. Em tê de nin em karibin wek mesela Herêma Kurdistanê Iraqê çi tada Herêma Kurdistana Iraqê li Tirkiyeyê na bilakis îro perên Tirkiye gelek di hundirê Kurdistana Iraqê tên. Învestêrkirin yanî tên istismarkirin. Demek baş e yani ji alî kî baş e. Tu carî hizir nake yanî Kurdistana Iraqê an jî Kurdistana Başûr bibe tiştekî yanî xeterek li ser Tirkiye be, ser siyaseta Tirkiye bi gelemperî. Ji ber vê yawî keke Şêrwan yanî gelek signal henin signal henin got pêşe rojê de karibe Kurdistanek dibe got sînor neyên perçekirin lê belê we gote got kerem kir yanî Herêma Kurdistana Rojava çê bibe, Herêma Kurdistana Başûr bihêztir bibe û dibe jî di pêşe rojê de Kurdistana Rojhilat ew jî kari pêk were bi rengekî federalî ji ber ber biçav ji ber xebatek tê serkirin nizanim eger hayê te ji Partiyê Kurdistana Rojhilat heye yan na wer wekî din jî Kurdistana Bakur Kurdistana Bakur jî ew jî yanî tevgerek heye tevgerek heye kari di nav xwe de Tirkiye çareser bike û rewşa Kurda bi gelemperî baş bike. Belê. Belê gelek spas. Belê kerem ke eger têbiniyek te heye kerem ke. Têbinî ke me me tem got sê dever sê deverên Sûrî min got nes her sê deverên Kurdî yên li Rojavaya Kurdistan. Yê ku egera pêkanîna mafekî atonomî yanî rêveberiyeke xwecihî bi awayekî ji awayên tê diçê bi heta asta federaliyê. Ya duyem mesela partiyên me min behsa min got 2004, 5, 6 wa de ra hinekî ji gotinê xwe bilind kirin bi tenê dixwestin teqlîd li asayîkirina Kurdistana Iraqê ya Başûr bikin. Erê rast e ya ku tu behs dikî sala 2014 wextê li Madrîd taban ez ne hazir bûm çê dibe ku li konkrêtî mevcûd dibe. Tekez li ser vê yekê kirin ku daxwaza Kurdî ya federalî heye. Em ne li dijî min na divê em pê re bin. Bes rexna min li ser çi bû wextê û duwa sala de hinek partî federaliyet xistin nav programê xwe de bê ku kar li ser bikin, bê ku wê federaliyetê bidin xuyakirin. Dema Kurdê Başûr ji opozisyona Iraqî di kongreya 99 û ya 2001ê yek li London yek li Selaheddîn daxwaza federaliyê li hêzên opozisyona Iraqî kirin, sînor û dever û tiştê wê dabûne xuyakirin. Ino ev federaliyet çi ye û bi çi awayî ye? Ne weke ye me hemû lo qaliba bi kawlo got navê federaliyê xweş e, ah ber federalî bê. Ez behsa wa sala dikim. Yê salê 2014 wir de piştî ku şoreşek li Sûriyê çêbû û egera guhertinê çêbû, erê bêguman hingî ji xwe divê hêzên Kurdî bikin navdû û li ser hinek xalan li hev bikin wek Kurdên Başûr wek Kurdên Rojhilat. Yanî Kurdên Başûr tevî ku şerê birakujî û bi hezarên ji hev dikuştina lê bi kêmanî xwesteyên wa di aliyê welatê Iraqê de ino ka ew di Iraqê de çi ne xwesteyên wa yê serekî wek wek hevdû bûn ji partiyê heta yekîtî bi yê îslamî bi yê komûnîst bi yê din. Xalên sereke hebûn hemû li ser hevbeş bûn. Yê me heta li ser alê problem hat tê kirin. Li ser navê şervana problem tê kirin. Yani Kurdê Başûr tevî şerê wayê birakujî jî ku hevdûr kirin. Navê şervanê Kurd wir pêşmerge bû. Ne nebû cihê nakokî. Yê Rojhilat bi heman awî çi Komela Zehmetkêşan, çi Hizba Demokrat, çi yên biçûk partiyên din dîsa jî xalne serekana li ser mafê atonomî bi awakî federalî ji bo deveran Kurdî û federaliyetek ji bo her pênc netewên serekiyên Îranî. Yanî xwesteyên wa xuya ne tevî ku komela hestekî wê komûnîstî heye, Hizba Demokrat bêtir ser aliyên partiyên netewî tê naskirin, sazmanî xebat yanî backgroundeke wê îslamî heye yani li behsaya Kurdî Rojhilat kirin. Lê xalên sereke li ser ew bûne. Niha got tê navê yê me Rojava ez dixwazim vê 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 kij bû. Heta navê bi xwe jî li ser nakok in. Rojava, Rojavayê Kurdistanê, Xerbî Kurdistan, Kurdistana Sûriyê, Kurdî Sûriyê û ne bes ya yanî navek nehatiye dîtin. Dibê cihê nakokiyê jî. Ê got navê Rojava bi awakê siyasî pêşkêş kirin îro dibê Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Ê got navê Rojava di programê wê siyasî de heta weke îro nîna bi devokî navê Rojava bi kar tênin, dikeve programa wê siyasî de Kurdistana Sûriyê. Ti nema karê fêm kin beşo nav nav ne nav tişta zehmet e yani. Yani niha mesela tu programê Yekîtiya Xwendevan û Xorta ya Lawan ya ser PDK sê dixwînî navê Yekîtiya Lawan û Xutabiyên Kurdistan Şixta Rojava û bi îngilîzî jî danîne West West efû ji bo çi navê Rojava dikeve programê partiya we de Kurdistana Sûriye navê Partiya Kurdistana Sûriye tu tê cem PYD navê Kurdî tê de nîne Partiya Yekîtiya Demokrat tu dikeve programê we de dibê Rojava û dê bi erebî jî binivîsê Rojava çê nabe tu tercüme bikî tu çê programa ya hukimraniyê Bakurê Rojhilatê Sûriye ya di meseleyê nava de ev tiştekî gelekî sade û besît e hê heta ne li hevatina li ser vê çê nebûwa rast e bêje ji ber vê yekê em hatina em ketin mijareke dî de bibûra. Vêca mebesta min li ser mesela federaliyê bû ya ku mamoste Ebdulbaqî behs kir û hinek gelek ji roşnbîra kar li ser kirine, hineka destûrê wê jî danîne li gorî bîr û baweriyê xwe yî qanûnî em bêjin yên netewî jî. Lê heta niha dîsa va hêzên me yî siyasî bi awayekî ji awayan ji xwe li hev nekirine lê di nava her partiyekê di dema ku tiştekî dibêjin bi tenê ji xwe re gotinê dabêjin. Du pispor, sê pispor ji welatên biyanî bi wan rûn bê ka bi çi nikarin şirove bikine. Va Encûmena Kurdî Federalî. Ez tehedeyek dikim ev ji wextê Encûmena Kurdî çêbû heta niha heger xerîtek, nexşek ji vê federaliyê re danî. Yanî divê em nas kin ev bajar, ev bajar ka ser vê federaliyê be yan na. Cihên hene 100% Kurd in, di nava Kurdan de ne. Efû Ereb in di nava Kurdan de. Cihên hene Kurd in bes deverê Ereban. Ka ev ê rewşa va çi bê? Bes em ji xwe gotina ta bêjin. Yanî wek min gotî heta yê li ser deselatê jî yê ku hezkirî ya rêveberiya xweser jî dîsa tu nema karî tiştekî carna ji gotinê wan fêm bika lê dîsa jî karê cidî yê gotê kirin ew in. Em muttefiq bin bi wan re ne em muttefiq bin em bi razî bin ne razî bin niha karê cidî yê li ser erdê tê kirin yê wa ye. Xirab bê baş bê kar karê wa ye bi rastî. Êdî bi tenê em mane wek çenha çawa em sê kesê em ser bi xwe em ji xwe re gotina ta ji hevdû re dibêjin û em ji xwe şirove dikin karê wa êdî jî hatiye ser vî awayî. Biborin çûne sê çar mijara ez bi hema. Nake problem tune lê em tev jî ew kin ku dê rewşa Sûriyê û rewşa Îranê û rewşa Libnanê û ew kê dê wiha nemîne, dê guhertin çê bibin, îca ka guhertin bi dilê me ye, bi dilê me nîne, bi awakî din e, em ê bibînin. Belê, eger mamoste Elbaqî tiştek heye, kurt ama eger hebe. Belê heye, belê heye. Zane kek Şêrwan, yanî dema ku federalî hat terihkirin li Kurdistana Rojava, bi rastî enekesê, yanî enekesê ew xwediyê mubaderê bû. Yani Encumena Niştimanî Kurdistanî û paşrê PYD jî em bêjin ji rêveberiya xweser di demekê kongerek çêkirin û federalî hat ragihandin û di demek gelekî Kurd jî dest jê berdan. Xuya ye ew dextê muxaberatê Sûrî li ser wiha bûn û dest jê berdan. Em nakevin vê çîrokê. Bes bo pêkhatiyên em bêjin Herêma Kurdistanê eger Ereb di nav me de hebin an Xiristiyan Filel di nav me de hebin îro rewşa Kurdistana Başûr berbiçav e. Yani ew jî kar ew jî bibe wek nimûne ji bo me Kurdê Rojava ev Erebê di nav me de wele Filehê di nav me de ew jî karibin heqê xwe bistînin di hundirê wê federaliya ya em bêjin Rojavayê Kurdistan di hundirê Sûriye de. Yani ev kare hebe yani kare bi rengekî hesan bê helkirin. Tiştek balkêş Mîrza Can Doktor Mehmûd Abbas hevalê me Doktor Mehmûd Abbas Tiştek anî bîra min bi rastî jî rast e. Dibe kek bavê manî daxwaziya federaliyê hate pêşkêşkirin sala 2006 di kongerê Brukselê de ez hazir bûm tê de ez endok faal bûm di wê demê de. Bi rastî jî hewldanek gelekî mezin bû di wê demê de. Piştî wê partî bi xwe jî yanî partî bi xwe jî Ez karim vê jî ji bo emaneta dîrokî bêjim Nû dema ku ew yanî ew hewldan hat kirin ji qêbelê Kongresê Emerîkî û ew xortê me ji mala Ebês hatibûn wir yanî ew xwediyê vê înîsiyatîvê bûn. Tiştekî baş hat kirin, hemû partî hatibûn civandin, hemû şexsiyatên wilo birêz û pêk hatin civandin, lê belê ku xera kir PKK xera kir. Yanî ez dikarim vê bi gotinek dawî bêjim, nehiştin ku ev proje herê serî, gotin divê na em serkirdeya wê bikin, na jî divê ev mesele neqede. Bi rastî jî neqediye û çû beravê tî bû. Mamosta Elbaqî mesela federalîzmê piştî 2003 ku li Başûrê Kurdistanê federalîzm hat îlankirin, ez bêjim 2000 piştî wî êdî bêjin Partî Demokrat Kurdistan Rojhilat jî bernama xwe guhert xiste federalîzm, ji xwe muxtîriyetê derbazê wê bû û li Rojavayê Kurdistanê jî hinek partî xwe guhertin, her wiha li Bakurê Kurdistanê jî bi hinek gelekî partî. Belê, min jî dixwest vê yekê bêjim. Berî Encûmena Kurdî, PYD bi xwe jî yanî wekû beşek ji PKK hingî ew sîstemek bi navê Konfederalîzma Demokratîk derxistin. Yanî ji 2003 û wina. Tevî ku şêwaz ne wek hevdu bû bes ne yanî ji bo yê gotina mamoste Abdulbaqî jî Bakir pêşengê vê encûmena kurdî bû na yanî berî wê ji 2005 ve wextê federaliyeta başûr hate îlankirin ragihandin 2005 ne 2003 a ji 2006 ve yanî hejmarek hêzên siyasî daxwaza kirin partî bû û PYD bû ji ber ku beşek ji wê kongra gel bû hebû yanî. Bes herekî bi awayekî digot. Belê, werhasil hemî bi hev re federalîzmê diparast. Herî kêm. Tu dixwaze ve her du bes mesajê xorta bixwînin. Bixwîne. Doktor Cum'an, Doktor Cum'an Mihemed Cum'an dibêje, Tevî rêz û silavan çima mêvanê we bi çavekî sivik li tevgera siyasî kurdî dinerê, wisa te dibêjin Şêrwan. Zehmetiyên xwe hene lê bi awayekî ber berpirsyarî qeyn es ji vî kar dike îmkan ev in. Ev îmkaniyat ê wa bin. Em ê ya kek Mayko jî bixwînin. Mayko berî ana min bû mêvanê me. Dibê federalî ye ew yanî çareserkirina ya herî mantiqî li Kurdistana Sûriya wekî Kurdistana Başûr yek lê binere Encûmena Niştimanî Kurdî ev proje hat hat hilgartin ser milê xwe yanî Lê karê wê ne li gor wê danî. Lê karê wê ne li gor dem li gor wê projeyê belê. Belê. Me me ez bersivê bidim yan mamoste tiştekî na tiştekî tiştekî mamoste Cum'an ze te gotî çavek bîs. Ji bo te ji bo pirs ji bo te. Ez dibêjim ku dema ku yek daxwazeke siyasî ji xwe têne mezin yan biçûk gereka yek li gorî wê bê bi rastî ne hemû tenê gotina babêjî. Yanî ez min basengiyê federaliyetê wa kir ez wa salê ku gelek partiyê kurdî daxwaz dikir nizanîbû ji me re nedidane xuyakirin ka ew federaliyê bi çi awayî be. Yanî bi terê çarçoveya sloganekê dibû. Wala em federaliyetê dixwazin. Çi ya federalî li ku derê ya? Ne weke ya kurdê baş e bû. Me bivê me nedê. Hêzên siyasî yên kurdî heta sala 2011 ê em xwe tên behsa ya bilbikin. Qet ne weke di asta karê siyasiyê yê ku li Başûr yan li Rojhilat hatiye kirin di warê şirovekirina daxwaz û armancên xwe de. Çi ji bo hevniştimaniyên xwe yên ne Kurd di nava dewleta Sûrî de, çi ji bo birayên xwe yê Kurd. Yanî weke min got li ser navê Rojava, Rojavayê Kurdistanê, Kurdistana Sûriyê, parçeyê Kurdistanî li Sûriyê, Kurdistan bi tenê hinek ji xwe dibê nebêjin Rojava Heta ne ser vê me ew nekiriye. Yanî ev ne mesela çavê biçûk e yan çavê mezin e. Ev rastiyek e. Vêca ew rastî gelekî eyb e, gelekî normal e. Dîtin çi? Ev rastiyek e yanî xwe bi xewna em wê nedin xapandin. Ev e di encamê ku çêbû bi rastî. Belê. Gelek spas em derbazê xala xwe sêya dibin. Newroz Bes dema me çi qas e mamoste bû bira ev saetek Dema me heta herî zêde herî zêde heta tu west heta tu na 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 dema me herî zêde saet û 40 deqe ye. Lê gelek ha saet û 40 deqe. Newsa ez dibêjim gelek belkî saetek e bû birine. Lê mamoste Elbaqî dibêje têr nake em bixin 2 saet. Belê. Ka Kerem bike kek Newroz. Divê gelo wê hêzên Amerîkî xwe ji Sûriyê û Rojava ve bikêşînin. Eva pirsekî ye yanî bikişînin. Eva pirsekî ye ku li hemî bernameyê me eva demekî dirêj e tê pirsîn û em jî li ser diaxivin. Ez bawer dikim temaşevanê me bi giştî bi piranî Ew ê min û ê mamoste Elbaqî zanin, em dixwazin ji te bibihîsin ka tu çi dibêjî. Ew ê xwe bikêşin ya nekêşin ji ber ku eva eva du sal e ev şerê Îsraîl û nizam Hemas û çi ye ê Ukranya û nizanim çi werhasil Rojhilata Navîn û ê dinê Amerîka li gelek dera bi cî bûne û li gor berjewendiyê xwe karê xwe dikin û helbet hatina wan jî hatina wan jî bi awakî rêya me jî vedike ku em bikaribin li ser li gor helwestê xwe li gor daxwazê xwe hinekî pêşniyara bikin hinekî daxwaza bikin hinekî pêngava bavêjin. Êca carna ku ku dibêjin Amerîka ku îro bikêşe ew ê wek em jî dibêjin Rojavayê Kurdistanê dê têk biçe. Êca êca gelekî siyasetmedar dibêjin piştî şerê Îsraîl û û Hamasê û ê Hizbullah û Îranê ku hinekî ew çêbû dê û Trump jî ku hat, milet Trump jî bûyî zane, dê hêzê xwe bikişînin hûn çi dibêjin? Ez yani mamoste Abdulbaqî. Na na tu dibêjî. Baş bû bora. Heta niha nîşaneyên vekişiyana hêzên Amerîkayî heta weke vê deqê nehatine diyarkirin. Bi tenê gotinek ji Hevpeymanekî Trump, ez nizanim navê wî ji bîr kir, yê ku ew xwe jî kandîd bû li bo serokkomariyê, piştre xwe ji bo Trump vekişand. Wî got, Ez û Trump em axaftina û gotiye 500 serbazê me di wê derê de hene, ma ku du hêz li hev bixin, yanî mebesta wî Hesedê û artêşa Tirkiyê wê çi rewşa va serbazê me ba. Ê bi rastî Trump wextê hê hejmara wan nizanê, yanî dibê 500 ew xwe 940 in, yanî nîvê wan gotiye. Dibe ku hetana ti programeke cidî bi vekişandin yan nevekişandinê hîn heta niha nîne li ser. Lê wekû nerîn heger ez bidim xuyakirin, heta niha yek nîşan belkî di dema bê de jî li ser vekişiyana va hêza ji niha heta salê bê jî çend salê bê jî sê çar sal belkî pênc sal e jî heta niha tune ye. Bi tenê heger çareseriyek ji deverê giştî giştî ji bo ji bo çi ev hêz bêne kişandin ji ber sedemên hebûna we li ser xaka Sûriyê ew sedem hîn berdewam in. Eger em bêjin pênc sedemên serekî yê wa hene ku li ser vê hêzê bin, her pênc sedem hîn berdewam in. Yek jê yani hevsengiyekê hebûna eskeriya Rûsî re bikin. Hîn Rûsî hene û bi hêztir in jî. Ya duyem, ji bo rêgiriyekê li hember têkiliya Îranî bi mîlîsên xwe ve li ser xaka Sûrî û Lubnanê bibika. Yanî di wê de li ser riya wa disekina di wa sînora de. Karê astengekê jê re çêbika, rêbendekê jê re çêbika. Û heta niha em dizanin bê çawa yanî metirsiyê Îranî bêtir zêde bûne nek tenê berê ne. Sedema sêyem ew bû ku ev goşeya giring di Sûriyê de her du goşe yanî çi Tenef bi sêgoşeyiya Iraqî Urdunî re yan Bakur Rojhilatê Sûriyê, Sûrî, Tirkî, Iraqî re çeke gelekî giring e di warekî stratejî de ji bo yê pêwîst e ew jî hîn ew giringî berdewam e. Ya pêncê mesela samana petrolî ya. Yanî ez nizanim min nikarim bêjim ka heta çi astekî ew Birêz Şervan dengê te hate birîn. Li dijî rêxistina DAIŞ'ê ez bawer nakim înternet qut bû yan na. Ew tenê sebebê heşkere bû ew jî hîn ew jî hîn berdewam e. Ji ber vê yekê niha tişt ne dijî lê zinde bûne. Ev metirsiya li ser Îsraîlê ya duyem di heyva Eylûla sala derbasbûyî de dema ku Beşar Esed çû serdana serokê Çînê kir, hejmareke girêbestên aboriyên demdirêj bi Çînê re jî îmze kirin. Yanî bê çawa îro Rûs û Êranî rikberê Amerîkayê bi awakî eskerî hazir in ser xaka Sûriyê, şêwaza mayîna Çînê jî ser xaka Sûriyê kete warekî demdirêj de ji ber hevpeyman ji ber girêbest û peymanên fermî çêbûn. Heta ku Beşar Esed here ew peyman wê bimînin, wê berdewam bin. Ê çi xwedê ji wastandiye îro ku rikberên Amerîkî di seranserê cîhanê li ser wê xakê hemû li hev kom bûne û werê wilo ji wan re berdê. Û bi tenê 940 serbazê wê lê diriya. Ne weke li Efxanistanê bi dehê hezara bûn û teklîfek li ser dibû yan wê 960 serbaz ya 940 serbaz wê çi teklîfeya mezin li ser welatekî wek Amerîka bikin ku xwedan hêza aboriya yek Û dengê mamoste Ji vê yekê bi tenê niza belkî sekî berdewam berdewam berdewam. İnterneta te tê Goya yekem ew 960 940 serbaz çi çi teklifeyek dikin ser Amerîka û ew xwedan hêza aboriya yekem e di cîhanê de. Yani henefiyeka petrolê ji wê devara me terayê hemû dike ew mişkila mezin e. Ya duyem çend serbaz hatine kuştin. Yani kêmî dihane çar pêncek in yê ku canê xwe ji dest dane hatine kuştin. Sê ji wan di qezaka em bêjin trafîkê ka bi maçê ne di şer de hatine kuştin. Bi tenê yek do sê ne yê ku hatine kuştin. Yani ew metirsiyên canî jî li ser serbazên wan înin ku em bêjin weke wextê li Iraqê yan Afganistanê bi sede hatin kuştin. Êdî dengin ji nav Amerîkayê derkevin bêjin serbazê me têne kuştin divên wan ji nav bi kêmanî ji bajar re bidin kişandin. Yani bi tenê di bingehên xwe de ji bo meseleyên serweriyê ji bo meseleyên siyadî yê eskeriyan bi vî awayî. Ji ber vê yekê ma çi xisara Amerîkê heye? Heger hinek dibêjin wela Trump xwedan mêjîkî aborî ye. Dîsê jî wextê tu were vaqa mifaya werdigirê ji ber ku bi tenê hezar serbazê li deverekê tu vêqa fêdeya eskerî û aborî tu kontrol dikê bi kêmanî hema werdigirê. Ji bo çê bê kişandin e. Dibe ku hinek edî jî dibêjin sedemeke sêyem heye, gelek care jinek jê nav opozisyona Sûrî dibêjin. Wela dibe ku Tirkiye zextekê li Amerîka bike ji bo ku xwe vekişêne û ew wê valabûnê dagire. Ma qey ku Tirkiye derbasî wê deverê dibe wê li ser bera sor derbas bibe? Yanî wê berxwedanek nebe, wê şerek nebe. Piştre heger Hesedê ji Efrînê ji serê Kaniyê hate kişandin piştî wan şera li cihne wê hebûn. Ma ne vê carê bû şerê man û nemanê yanî. Yanî û yê deverên dî jî ne bi tenê mesela Hesedê jî. Yanî wê Îranî wilo bi vî awayî bêdeng bin, wê rejîma Sûrî bi vî awayî bêdeng bê. Di demekê de ku ev bêtirî salek û nîvê ya Erdogan yanî maye ku destê Beşar Esed maç ki bes heme ji bo pê re li hevhatinekê bê û xweste yekema rejîma Sûrî ku hêzên serbazî yên Tirkiyê di wa devare de bi awakî yekcar bêne kişandin. Bêguman bi vê hesanî nayêne kişandin lê ne wê vê hesanî jî lê zêde bibe. Ev wekû bersivdayînek bi tevî ku em Kurdî diaxivin hinek çane jî opozisyona Sûrî dibêjin dibe ku bêne kişandin û hêzên Tirkî bikevine şûna we de. Na navê ne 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 hêzeke Tirkî bi vî awayî hesan bikeve şûna we de. Yani wê ne li ser para sor bê. Lewma Kurdiya vê va vê şûrvekirina ku min kir. Yek nîşaneyên vekişiyana hêzên serbaziyên Amerîkî ji Sûriyê nînin heta weke vê kîlikê. Dibe ku Bihêztir bibin, hêza we bêtir bibe û hejmara we bê bêtir yanî bêhtir jî bibe û beriya 20 rojekî heyvekê jî hinek hêzên giran yanî pêşkeşî Hesedê kirina. Nizamekî ji bo giringiya serbazî ew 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 hûrkarî nehatine belavkirin lê hatine pêşkeşkirin û hejmareke zêdebûna serbaza jî belkî çêbibe û pêwîstiyek bi wa heye nexasim di vî şerê dawî yê ku Îsraîlê dev ji Tirkiye û DAIŞ'ê û Kurda hemû tiştî berdin. Îro pêwîstiyeke Amerîkî bû heye di vî şerê ku niha Di seranserî Rojhilata Navîn de tê kirin, pêwîstiyeke wê ya eskerî wê heye ku bi hêz jî bihêztir jî bibe bi rastî. Niha me wilo diyarî wa bike û ji xelkê re bêre. Kerem bike mamoste. Belê mamoste kerem ke. Carna hin ez behsa vê yekê dikim dibê xelk dibê belkî li Til Rifat ew li aliyê dî Furat rojavayê Furat ew dever ne hêzên Hesedê tê de hene lê divê em fêm bikin ne cihekî hejmona eskeriya Amerîkî ye. Ew bi hejmona eskeriya Rûsî ve girêdaye. Çi guhertinên eskerî li wir çêdibin, ji dervî va gotinê ku ez dibêjim. Min behsa hebûna hêzên Amerîkî kiriye. Ew deverên ku hinek hêzên Sûriya Demokrat li wir hene, devereke eskeriya Rûsî ye li rojhelatê, efû li rojavayê Ferêt, Furat, weke deverên Til Rifat wan e, ew ew mijareke dî ye. Ji bo kesên niha pirsyarê neke. Kerem bike. Belê gelekî spas. Mamoste Elbaqî ez eynî pirs ji te pirsim tu amarekî heye ku meriv li ser biaxife bêje dê Amerîka xwe ji wê bikêşe eger vî propagandaya Amerîka bi xwe nexistibe nav milet. Na bê guman ez ne bawer im ji ber ev raportek dawî ji Pentagona Amerîkî derket. Got ku heta îro roj şerê Xeza dest pê kir ya saleke teqrîben ev saleke 206 êrîş li ser Amerîkanar hat kirin çi li Iraqê çi li Sûriya. Wexta ev êrîş tên kirin demek xeterek heye li ser hebûna heta Amerîka li herêmê û xetereke ji ser İsraîl. Ji ber vê hay tu carî ez fikir nakim ku derkeve ji Sûriya. û plana wê heye wek kek Şêrwan got ez ê bi rengekî dibêjim yanî ew tu carî derfetê nade Îranê ku kevana Şîî pêk werîne. Ew ê bibe kelem di hundirê di Sûriya de û hinek beşekê Iraqî de ji bo ew plana Îranî Hîlalê Şîî em jê dibêjin kevana Şîî pêk neyê. Ev tu carî qebûl nake Amerîka. Û di plana wê stratejîk de ye. Ev mesela divê hesin bibe divê nema bê gotin jî. Her wekî dî jî îro hebûna Rûs Rûsa li Sûriye ne bi dilê belkî berê pêşî wê xwest ku Rûsya derbas bi wê jî têkilî vê meselê bike lê bela nema bi dilê wê ye ji ber Rûsya tevî tew meselê stratejî şerê wê bi Ukrayna û mesela behsa wê dike ê êrîşî Ewropa bikim êrîşî dewletê Xerbê bikim hege gelekî piştevaniya Ukrayna bikin ew jî qebûl nake û destê dirêj li hundirê Sûriye ji bo Rûsya be. Ev qebûl nake. Erê kek Şêrwan got 900 kes tenê li herêma min in, herêma Rojavayê Kurdistan, lê basên Emerîkî gelek hene li Sûriye û li Iraqê. Ew bas yanî heke hejmara bên hejmareke baş e. Yanî ew wê li wê herêmê jî bimîne. Wê xwe biçespîne û bimîne û ji bo demek dirêj ne ji bo demek biçûk. Mesela ku heke hat vekeşandin bi rengekî ji renga wek Trump di cara yekê wexta ku ez ê xwe vekişînim û yekser Tirkiye derbas bû serê Kaniyê û Girê Spî kare ev sînaryo çê dibin. Yani ev sînaryo kare bike heger mebestek Amerîka hebe ku dîsa mifayekê bide Tirkiye. Bi rengekî ji renga dîsa Tirkiye balê xwe bikişîne li dijî planên Rûsya û Îraniya li hundirê Sûriye. Kare ev mesele dîsa dubare bibe. Lê bilê Kurd gerek hişyar bin. Bi rastî wê re jê gotar bêjim ragihandinek ku balkêş ji yek serkirdekî Hesedê derket ku em bi xwe dixwazin bibin beşek ji leşkerê Sûriye lê belê bi şertekî me heye ku rejîm bêje hûn henin. Yani hûn henin hûn bi nav ev rêveberiya xweser heye hûn karibin bibin xwediyê wê herêmê yanî. Heger vê meseleyê qebûl bike em hemî leşkerê me ew dibêjin 80,000 leşkerê me henin em karin bikin beşek ji beşê leşkerê Sûrî bi tevayî. Mesela petrolê hebûna petrolê bê guman yani cihê ku petrolê divê Amerîka li wir be. Yani ev wek sîstemek li cem wê wek prensîpek li cem Amerîka heye. Û wê çaxê yani petrola Sûriye em dibêjin tune ye lê belê heye. Yani eger rojê di rojane de eger ana di destê di rêveberiya xweser dibê 200,000 bermîl di rojê derdixin. Wê çaxê eger Amerîka an jî şerîkê İngilîz li wir bin digotin heta nîv milyon bermîl wê rojane derkeve ji wê herêmê bi petrol. Demek peren gelekin wekî jî petrol bi xwe ji hemû dewletên ku fabrîkê wan henin ji wan lazim e. Taybetî dewletên Rojava û Amerîka. Hertim çavê wan petrolê ye. Wekî dijî hebûna wê piştevaniya İsraîl yani divê İsraîl hertim piştevanîk hebe jêr li herêmê ew piştevaniya wê bi dema ku behsa Kurda jî dikir divê bela dewleta Kurdî çê bibe ew texmîn dike yani nû dewleta Kurdî got çê bibe wê ne wek dewletê Erebî wê bibe piştevan ji dewleta İsraîl re. Ji ber vê ew Amerîka wê li herêmê wê bimîne û demeke dirêj wê bimîne. Belê. Belê gelek spas em vê xalê jî derbas dikin. Xala me dinê. Belê. Encama civîna ENKS bi opozisyona Sûriyê re yên li Cinevê çi bû? Bi qasî ku me bihîst ENKS û opozisyon li Cenevê du civîna çêkirine. Îca di wan civînan de çi hatiye axaftin? Civîn armanca wî çi bûye û gihîştine çi encamî ewa ewa ji aliyê me ve bixwe aliyê min ve bixwe ew ke em nizanim. Ji bo wî jî ez dixwazim hem ez hîn bim û hem jî temaşevanên Çarpel Medya û Peyv TV'yê hîn bibin. Birêz Şêrwan tu nêzîkê wan derayî gelo agahdariyê te hene yan na? Walla ez dûrî werim. 800 kîlometre di navbera min û Cinêvê de heye. Erê walla. Tu ne çûyî wir yani. Ya duyem ez nizanim yani agahiyên çi di navayê derketiye ez bawerim civînên ev ê dewrî ne yani ê berdewam in ku di navbera ENKS û va aliyan de çêdibin. Yani çêdibe yek ji wa bi xwe ew axivtibin. Ez ne endamim tê de bi rastî. Û gotinên li ser ragihandinê belabûne û gotinên giştî ne. Yani tekez kirin li ser pirsgirêka Kurd eger hinek xal hene. Yani tiştek ew bêjin nakokî yan nû ên bi xwe min nebihîstiye heta weke vê gilkê ez nizanim. Mamosta Abdulbaqî. Abdulbaqî ya bê. Ev mesela cumenê bide Mamosta Abdulbaqî qurban Ez ê bime, ez ê bime. Pisporiya wan e. Tu çi dibêjî? Ez berdevkê wan min nekek Şêrwan. Na na bes min got bêtir têkiliyata war heye te bêtir nas dike. Bêguman bêguman. Ew beyanek derketibû bi navê Heyet Tefawut Komîta Danûstendinê beyanek derxistibûn gotibûn li ser gelek xala rawestiyabûn ew êrîşên li dijî Helebê û Idlibê çê dibe gerek bê rawestandin. Yani Ewropa alîkariya we bike û bihêle rejîm û li wan nexe. Wekî dijî danûstendina li ser 2254 biryara 2254 ya ku di sala 2012 derketibû ser wê gelekî rawestinin bo çareserkirinek li Sûrî siyasî çê bibe gerek bi vî rengî bi vê di riya vê biryarê de be. Her wekî dijî êrîşên İsraîl li ser Sûriye û Libnanê û Filistîn wek binav dikin. Ev yani wilo ji xwe şerovekirinek derxistin got divê yani dewletên navnetewî bêdeng nemîne divê hinekî zextê li İsraîl bike û ev meselê çareser bike ev şer gurtir nebe û negihê herêmên dîtir. Wekî dijî wek me got çareserkirina Sûriye. Pêşerojê divê neyê piştguhkirin. Ji ber îro ev şerê ku çêdibin li herêmê ew kêşa Sûrî gelemperî li paş dikeve. Divê na, divê em jî bi hêz bi biçxurin kar bikin da ku karibi dîsa kêşa me bê berbiçav û ev dewletên zilhêz karibi çareserkirinekê bo me bibînin. Yani ev gelekî li ser rawestiyan. Wekî dijî mesela fêrkirinê di hundirê Sûriye de. Çi li herêma rejîmê, çi li herêma opozisyonê, çi li herêma rêveberiya xweser. Fêrkirdin yani mesela dibistanê û xwendinê wa yani gotin gerek îdeolojiya nekeve vê meseleyê de gerek yani heger xwendinek çê bibe xwendinek fermî bo hemî herêma en yek xwendin be dûrî meseleya îdeolojî dûrî meseleyê nû yek pesnê filan kesî bide û yê kesekî dî pîz bike yani ev ser vê gelekî danûstandin kirin got ew hewldanê didin got karibin bi rengekî ji renga xwendinê an fêrkirinê li hemî herêma Sûrî bikin yek. Ez bawerim ev bûn civînê wa civînekî yanî zû de neciviya bûn û ev mesela heyet tefawud an komîta danûstandinê ya destûrê bû. Yani karibi mesela ew mesela destûrê jî ya ku hatî rawestandin dîsa jî vejînînin careke dîtir û karibin opozisyona Sûrî digel taban ew Kurd Encûmena Niştimanî Kurdî di bi opozisyonê re ye. Opozisyonê kar dike û karekî diplomasî dikin. Yani çendî serkeftî ne serkeftî be û mesela dî lê belê hebûna Kurda di wê komîtê de tiştekî gelekî giring e û gerek bimîne. Çendî rexin tê kirin lê belê divê bimîne heger pêşerojê de çareserkirinek bo Kurdê bo Sûriye bi gelemperî çêbibe bo Kurda çêbibe diriya vê komîtê de be. Ez dem bawerim herin komîtên dî ji xwe re hilbêjin û karibin werin ka em ê danûstandinê bar bikin. Bêguman wê ber bi çav bistînin meselan rêveberiya xweser eger hebe û hêza wê qewîn mesela eskerî karin ber bi çav bistîn kar wê jî bikin beşek ji vê meselê bi vê komîtê de pêşerojê de neana. Lê belê rêveberiya xweser îro ro bi tena xwe kar dike. Yani bi wek ku behîst beriyana li Brukselê civînek çêkir ew jî çend hêzên ku hinek nêzîkî wê nin û fêdeyekê pera jê qezenc dikin bûn hevalê wê û ji xwe civînek çêkirin. Bi gumana min yani ew mesela navê kirin Mesar Sûrî wê tiştekî bi ser nexînin ji ber îro ro ev Opozisyon heye ya ku gelek dewlet têkiliyê wa pêr war henin û karê wa jî dimeşê hêdî hêdî. Wê ev bin yanî pêşerojê divê ne mesela Ermesarê Sûrî bin. Belê kek Mîrza. Belê yani di vir de tiştekî ku zêde em ser biaxivin tune lê em ê derbas bin. Em ê bên pirsa xwe yê din ê. Pirsa dawî? Pirsa dawî ye. Eva eva bir çû pirsa dawî lê piştê vî pirsekî din jî heye eva eva zû xilas dibin. Eva na zû xilas dibin. Belê me bihabûnên vê dawiyê û taybet bihabûna nan li Rojava gel bêzar kiriye. Yanî em dibînin sîstema Rêveberiya Xweser bi rastî guh di gelek wara da di gelek wara da jiyana xelkê piştguh dike. Yanî asantir nake, belkî hêj girantir dike. Ca van dawiyê ha behsa tişta dike ku tişt gelekî giran bûne, bihayê wan zêde bûne. Lê bi taybet wextê ku nan biha bû, dengê xelkê zêdetir derket. Bawer ke ez anha li Ewropa me, ji Ewropa min dengê wan bihîst ku bi rêya rojname, bi rêya ragihandinê, bi rêya nizanim televîzyon û tiştê wisa ku li wê xelk gelekî nerehet bûye, gelekî bêzar bûye, gelekî ew bûye. Ji bo wî jî meriv dikare çi bêje ji bo rêveberiya xweser ku hinekî van tişta Pişt guh neke, guh bide xelqê, guh bide jiyana xelqê û wisa. Bi rastî ev mijarên girêdayî bi bihabûnê ve yan bêjin nirxên karisteyan her demeke ya din çêdibe. Di navbera rêveberiya xweser û hin aliyên civakî de yan bêjin gelerî de di nava gel de yanî. Niha jî bi nêzîkbûna werzê zivistanê ku pêwîstiya xelkê Bêtir bi sotemeniya dîzelê, mazotê heye. Bihabûna ye bi rastî yanî astengî astengiya bihabûnê xistiye di nav gelek warên jiyanê û di warê aborî de. Ji ber wextê mazot, dîzel, mazot ku biha dibe bêguman wê nan jî biha ba. Yanî firnê nan li ser mazotê kar dikin. Basên çûn û hatinê yê di navbera bajar di nava bajar de li ser mazotê ye, li ser wê kar dikin. Ev hemû jî wê nirxên xwe giran bikin. Yanî ji nişkê ve giranbûnek di hemû aliya ve çêdibe. Ne weka giranbûna tu di cixara de bikî. Wala pakêta cixara biha bû. Xelas bi tenê yek aliye. Lê mazot peywendiya xwe bi her tiştî heye. Bi gelek tiştê efû, bi gelek tiştên ne bi her tiştî, bi gelek tiştên ku girêdayî bi jiyana rojane ve heye. Û bi nêzîkbûna zistanê yanî devereke wekû Sûriyê bi giştî û devera Kurdî jî bi taybetî ne li ser haysong em bêjin sofac, şofaj gelek navê hene li ser wê kar dike. Hemû mazota sopeyê ya ku pê pê agir pê dixin yanî di zivistana de pêdawîstiyê bêtir dibe ma kes havînê divê çi bike ji mazotê bêne mala xwe. Yanî bi awayekî ji awayên her malbatek pêwîstiya wî bi bermîlek, du bermîl, sê bermîl heye di werzê zivistanê de. Û gelek jê li ser hev re têne niyê, nikarin her car bikirin ka îro arzan e, îro giran e. Fa bi rastî Rêveberiya Xweser dizanim her serê navbera demekê û ya din de wê va biryara derxe bi ne bi tenê zererê li hinek aliyan dike. Heta ew kesên ku li wir jî yanî em bêjin hewlatiyê wê ne, alîgirên wê ne jî. Mana malbatên şervanên Hesedê jî ne û malbatên mamûr û fermanberên ku di vê îdarê de kar dikin. Em nizanim heta çima her serê demekê û ya din wê va problema çê bikin. Yanî xelkê wê alîgir ne tenê xelkê li wê derê alîgirên rêveberiyê jî wek ku em li ser torên civakî jî dibînin yanî nerazîbûna xwe li ser vê kirdinê nîşan dan. Lê dîsa ez nikarim behsa hûrkariya bikim, tefasîla bikim. Ez bêtir bi hêvî bûm ku yek du kes ji wan yên ku li nava welat dimînin bêtir bahsayê kiribane, bêtir data û amar, ê bêjin ihsaî, reqem tişt li cem we hebane, gerek wî baştir bane. Ez nizanim eger mamoste Ebdulbaqî bêtir şopandibê. Ev bi awakî giştî bû min got. Lê dîsa jî dimê dibê cihê şermezariyê ku îro tu li ser behreke neftê bê, ez wek xelkek ê deverekê, çi devera kurdî bê yan yeke dî bê, ez li ser behreke petrolê bim û problema min î petrolê hebe. Yanî wek vê problemê di Iraqê de jî û carna di Herêma Kurdistanê de jî. Di welatekî petrolî ya her car problemayê banzîn û mazot heye û li devera me jî bi heman awayî li her deverekê ya din de çêdibe. Yanî nayê fêmkirin bi rastî ev yek. Em hêvî ne yanî kesên ku berpirsyar in di ber vê yekê de bi kêmanî yanî yekem tişt ji bo parastina desthilata xwe ya duyem ji bo parastina kes û karên xwe kesên alîgir li vê vê rêveberiyê bi xwe yê ku tê de kar dikin mana ew jî xelkê welatî ne û piştre ya siya em ê bêjin ya milet yanî em bi hêvî ne ku bêhtir vê meseleyê xwedî derkeve ka heta ji astekê wê zerer bibe. Belê. Gelek spas. Mamosta Elbaqî dibe ku agahdariyê te zêdetir bin li ser vî mijarî. Kerema xwe dikarî çend ev kar bêjî ji me re? Belê ez karim tiştekî derbarî nan bêjim û genim yanî ez wek pisporekî genim bûm berê û endeziyarekî di wê dema xwe de di salê me li herêma Cezîrê tenê 2 milyon ton genim dikirî me wê çaxê digotin di hundirê daîra me de digotin ev 2 milyon ton têra Sûriye hemî dike bo 5 sala. Tiştê got zanim divê havîna çûyî Rêveberiya Xweser 500 ton 500 hezar 500 ton nîv milyon ton genim kiriye. Nîv milyon ton genim kiriye. Wexta tu nîv milyon ton genim bikir û bi rengekî erzan tê çima nan buha bike û çima wê nan nemîne ana. Demek yanî ev jî lîstikeke wayê dixwazin ev miletê mayî jî biqewirin yanî an jî barê wa giran bikin. O kek Şêrwan got yani ne hemî welatiyê te nin. Hevalê te nin yê got kar dikin gote. Erê belkî hinek opozisyon jî hebin jane kesê li hundirê Qamişlo Cezîrê lê belê ew yani gerek tu li hemî millet binere ev çima vê buhabûnê çê bibe û bi taybet ana yani yani buhabûn dibe gol cîhanê tevî buhabûn hebe hêdî hêdî ber meaşê wa jî gelekin îro li Norwêc meaşê me pir mezin in wê hin carna buha tiştin buha dikin. Wê rojê gelek dêbatek ser televîzyonê çêbû ku heta li ku meaşê me pir bin jî divê xwarin û vexwarin tiştê vir gerek erzan bin yani normal bin heqê wa mafê wa. Rêveberiya xweser nizanim yani bi rastî siyasetek çewt e û siyaseta xerab e û genim cem wê heye û têra wê heta du sal dijî dike ew nîv milyon ton. Yani gerek ne vî rengî teamula xwe bi miletê xwe bike. Gerek bi rengekî siyasetek nû taze. Karibe vî miletî wilo rehet bike, karibe bihêle xelk li dora wê bicivin, karibe pêşerojê heger bi rastî bixwaze bibe desthilatdar li wê herêmê û miletê Kurd ê Rojava ew îdara wê bike, gerek wî miletî yanî rehet bike û va bihabûna nexuliqîne û gelek xelkê jî wezîfa bi dest wa bixîne, bibe karbidest yanî. Em dibînin yanî gelek xortên çalak û baş û hêjan in, dibe karê me tune ye û bi rastî jî eger ne ji vê alîkariya ku em li Ewropa em dişînin li hundirê welat, yanî her yek ji me ji malbata xwe 100 200 dolarî herme dişîne, ew pê xwedî dibin, ew ji ber vî awî hinekî li wir dimînin. Wele heger bi vî rengê wa bi û bi vê bihabûna tişta bi û kêm hebûna meaşa bi, wê xelk wê nemînin li wê herêmê. Belê kek Mirza. Belê. Gelekî spas. Ê me jî ew bû ku em mesajekî bişênin ku desthilatdarê herêma Rojavayê Kurdistanê bibihîsin ku xelkê herêmê bi rastî bêzar bûne û divê çareseriyekî bo wî were dîtin û gelek spas ji bo we. Em werin xala piştê vî. Ev mesela penaberên Libnanê ye. Em dizanin di şerê Îsraîl û Hizbullah de ku peşkekî mezin li Libnanê çêbû, gelekî kes koçber kirin, bi taybet Kurd û her wiha rûniştvanên xelkên Sûrî ji wê ve koçê Sûriyê kirin û hatin nêzîkê dibêjin nêzîkê 200,000 hatina aliyê Rojava. Rojavayê Kurdistanê lê niha dibêje hinek ji wan jî va paş ve diçin. Gelo ku hatin li wê tiştekî nedîtin meriv ku were ser axa xwe piştê ew qasa sal bireve biçe û paşê jî were ser axa xwe û li wê jî carek din cî nebîne û car din paş ve biçe Eva tê çi mane ya ji meriv dikare ji bo vî çi bêje? Birêz Şerwan cenabê te çi dibêje bo vî? Bi rastî ji ber ya rewşa Lubnanê û agahiyên tê de nînin gelekî bi vî awayî. Yani xwe pispor tê de nabînim ez bersiv bidim. Baş ez ew çaxa em ê biçin ba mamosta Elbaqî. Mesele Kurdî û Sûrî qurban. Yani eger vadî nerînê min hene yani ne ku Na nêrîn elbet hene yani divî dawiya ha da piştî şer. Ez te şexsî em baxivin ez ê ji te re bêjim bes bi rastî ez nexwazim xwe pispor bidim a xuya ez ne pisporim tê de yani. Kurdî Sûrî û carik ne Almanî jî ne mişkilê bes. Baş em biçin ba mamosta. Mamosta Elbaqî çi agahdariyê te hene li ser vî û sebebê vegerê cînebûnê dikarî ji me re eşkere bikî? Belê ma bêguman kek Şêrwan em jî ne pispor in di hemî wara de lê belê wek siyasetmedar wek şirovekirin yek kare şirove bike. Yani ev şerê di navbera İsraîl û Hizbullah de em bêjin gelek encamê wê an jî bandora wê li ser Sûriye hat kirin. Yani em dibînin çiqas ku te jî anî ziman va li ser vê 600,000 kes ji Libnanê derbasî Sûriye bûn. Çi li herêma rejîmê, çi giyan heta hinek ji wan giyan herêmên opozisyonê ji ber xelkên opozisyonê bûn. Û hin jî gihan Rojavayê Kurdistanê zaten Rêveberiya Xweser hetim sêngavê vekirî ji kesê xerîb rê bes ne ji Kurdên Rojaver û taybet jî ene kesê re. Tiştê ku qewimî kek Mîrza çima vedigerin? Wek gote got heta Umam Muttehîdê Dewletên Navnetewî jî anî ziman raporta xwe de ku rojane 50 kes 50 kes gotin ji Sûriye vedigerin Libnanê dibêjin rewş li wir nexweş e, şer li wir heye, buhabûn li wir heye. Yani wek got bêjin yani ji ber şerekî baz didin vê rana îro gelek alîkarî tê kirin. Yani mesela eger bêjin Siûdiye çi qasî alîkariya Libnaniya kir, yani ev kesên penaber, ev kesên ku ji malê xwe mişext bûn, bi gelekî alîkariya wan kir. Ev xwarin û vexwarin û kon e û cihê germ e, betaniyek e. Ev li Sûriye tune ye, direve Sûriye tiştekî tune ye, wek dibêjin ji derve qurbana hundir bi. Yani tiştek li cem wan tune ye, ne ji cem rejîmê heye ku bibe va penabera û ne li cem opozisyonê heye û rêveberiya xwe ser nizanim eger carna xelkê wilo hinkî qebûl dikin nizanim çi cem wê heye ku didin wa. Eger tu bide va penabera bid xelkê xwe lê hundirê welat. Bêguman yani ev rewş bandorek wê nebaş negatîf hebû li ser Sûriye û em dizanin yani Hizbullah eger bibin Hizbullah çendî xerabî di heqê miletê Sûrî dikir çendî wa kuştin. Çend Kurdên elbê ne Kurd Müslümanên Sünne ve Müslüman Sünne bi çi rengî belva penabera binin û ev xelk heme ji bîa Hizbullah ne hatin Sûriye. Bêguman wê ew nerîna wilo xweş wê li wan nenerin ji ber vî ev penaberê ku bi vî rengî hest dibe na bi veger bin şer de kêmanî ew cihên henin yanî hege medrese bin cihên henin kampin hebin karin wir bimîne xwarin û vexwarina xwe bixwe heta ku çareserkirine çê bibe bes îro çareserkirinek tê bû yanî di hundirê Libnanê de ez bawerim wê karibe here bimeşe heta pêşî jî. Min temam kir kek Mîrza Bersev hevalek heye wilo nizanim cama yani komentar min henin wego bi kenê yekîtîne dibe sedema buhabûnê li herêmê ew ku hertim Tirkiye li wê herêmê dixe li wê tiştê wê bingehî dixe. Nizanim yani çi eleqeta vê ji vê heye. Yani baş e Bêguman yanî bandora vî şerê Tirkiye eger em bêjin li dijî herêma Kurdistana Rojavayê Kurdistanê an li Rêveberiya Xweser dixe wê bandor hebe. Lê belê mesela bihabûnê mesela bihabûnê çima wê lêxe. Ne bawer min li sawa me xistibe cihê genim xistibe heta ge wela genim hemî şewitî û genim nemayê û ji ber vî hewî me nan biha kiriye. Yani insan divê mantiqî be kek Şefîq navî Şefîq e. Yani insan divê hinkî wilo realîstîk be, waqiî be, nigê li ser erdê be, ne bi vî rengî wilo ji xwe şerove bike bi rengê ku dixwaze. Belê kek Mîrza. Belê em hewce nakim ev bikin lê em derbazê xala xwe dawiyê bibin. Xal nema xal nema. Na na xalek maye xalek maye. Bas bas qurban behsa çûn Lubnanê tê tê me Misrê ve derxîn zanê. Hevdîtinên nû di navbeyna ENKS'ê û EWK'ê de dixwazin PYD'ê de dixwazin çê bikin ji bo ku nêzîkbûna Kurd û Kurd. Xalek me wisa hebû, eger ji bîr kiribin jê derxistibin ez ê bêjim. Na wele nemayê bes pirsek heye ji kek Şêrwan min wê pirsê bikim bela dawî bi kek Mirza. Baş. Ew kek Merwan bavê Zozanê pirsek dikir û ez bawer manî. Ew behsa partiya pêşverû dike tu eleqayî bi me tune li vir. Belkî kek Şêrwan wê newîn hebin. Ne ez dixwazim bere û şirûvekariya wê bê xuyakirin lê tişta ku hatiye li ser imzekirin bi rastî dîsa jî di programê partiyan de bi heman we awa ye yanî tê gotin. Yanî min dixwest bêtir ez danûstaneka şexsî ware bikim yê hevalê pêşverû. Ez nizanim kî ji aliyê jî ji ber niha du pêşverû ne bi rastî. Navê sekreterê nenivîsîne kî ji wan ji xwe divê navê serokê bê nivîsandin. Lê dîsa jî ev imzekirina ku çêdibe di van sîwanên giştiyên Sûrî de ev mîzellê ku çêbûne mînassa yan platform wextê çêdibin bêguman wê nebûyî awayê ku yek di nava cada Kurdî dibêje. Yanî dîsa min destpêka vê vîdeoyê de got yanî di vê xelekê de û niha jî belkî yek di camê re wilo gazin kirin û çima xwe biçûk dîn ne mesela biçûk. Yanî gelek caran me daxwaza gotina bi gelekî meztir kirina. Lê got dibê û dema emzeyê dibê tiştekî cidî dî. Ez dixwazim niha ez nikarim hukm li ser bikim bê ka tefasîlê wê çi ne û çi rewş tê re derbas bûne heta ku emze kirine. Ber divê bêtir li hûrkariyê tefasîlê binerê. Û nexasim partiyê me jî divê bi xwe bidê peyva carna tefasîlê we hewkariya nas bikin. Ew websayteke wa tiştekî wa nîne ku bi tê de wilo şîrove bikin yanî ka çi tê de heye. Fe ji ber vê yekê dîsa ji bînim ew ew tirsa mezin nîne yanî ne ne partiya pêşverû bi xwe gelek cara bibore ema Saad Baqî yanî partiya pêşverû hîn ji berî 2011 jî gelek cara hinek gavên wê hebûn bi aliyên Sûrî re aliyên dî Kurdî dîtin wela xwe daxistiya lê wallah dibe xwe tê cidiyetê hemû wek hevdûn yanî di hinek va xala de ka heta wê cem bînim. Na ew bi xwe siyasetek taybetmendiya Partiya Pêşverû hebû ji dema Hemîd Derwîş heta ana jî heye ew heyî berdewam e. Lê belê ji ber ku ji dervî Kek Mîrza belkî tu vê nizanibe Partiya Pêşverû ji dervî ENKS'ê ye û ji dervî Rêveberiya Xweser e. Erin zanim mamoste. Bi tena xwe wexta berjewendîkê ji xwe re bibîne wek partî berjewendîkê bibîne manesa platformek banekê bêwer kerem bik û karibe cihê xwe di war de bibîne ew jî kare vê karî ji xwe re bike. Meselak berjewendiya partîtî ne û ne zêdetir e. Kak Merwan bavê Zozan ez bawerim mesele ev bi ne zêdî wilo yanî. Gelekî xirab e jî ha yek ku gunha yanî piçekî derkete zira min nekahatiye wê astê yanî. Çi programa wê ji roja roj de ew e yanî ew tişta ku li ser imze kiriye pêşverû em razî em ne razî bijareke dî programa wê ew e yanî ne ne. Menasa platforma Moskow dibêje divê Beşar Esed bibîne û serokê we be. Û hûn welatiyên wê nin, heger mafekî da we di rojekê ji roja karin zimanê xwe bikar bînin. Mesele heme ev û hew ne zêdetir in. De baş. Baş kek me. Ez Fejber vê kina ez bînim tiştekî normal e ne tiştekî nû ye yani. Ev siyasî dixwaze mutefik mijareke dî yani. Belê birêz Şêrwan eger gotinekî te yê dawiyê hebe ewî jî kerem ke bêje eger na ez ê bêjim mala we ava û mamosta Elbaxî dîsa. Walla mala we ava me gelek gotin gotin me têra sê xeleka me têra sê xeleka gotin. Lê ez lêvî me kes ji va camêrên kodmî yanî şaş me fêm nekir tê em bêjin zikreşî yan aliyê yek aliyê Kurdî de nîna tevî ku nakokiyê me hebin yan rexneyan bi vê awayî. Bêguman dema ku yek gotinekê dibêje ji bo çaksazîkirinê, ji bo çakkirinê yanî islahekê, reformekê, serrastkirinekê yek nerîna xwe şexsî dê nîşana wê yekê ku dilêkî bi ser ve ya. Yanî dema ku yek rexne li birakî dike ne weke xwe tê yek şerê dijminekî dike yan dil tavê jê de. Ez bêrî min kes vê yek şaş fêm neke mamosta Muhammed Jaman rast navî dixwînim. Dibê Muhammed gotar nivîs em yek ji wan dîtiye bi rastî berîna. Yekî bes êdî bixabin nedîtina. Êm rexna min li ser bêhtir meselê partiya bû giştî min got dema ku gotina dibêjin slogana lê xwe xweşik nabin şîrovekirin. Ez gelekî memnûnê te me. Ew partiya yekîtî jî ya ku wî zemanî belad kir niha mixabin bû disê yekîtî. Ji berî ji xwe ya wehdê wan xwezî ku ew bê bes dîsa ji me bê goya yekîtî min de destê de me em ê bikine ya esasî em ê hesab bikin. Ez dubare dibêjim kes şaş me fêm neke dema ku em rexnekê tiştekî dikin. Rewş ne wilo reş e jî lê ne wilo spî ye jî wek em xewnê xwe dibînin. Ez hema bes e dizanim saet. Gelekî spas. Birêz Şerwan mala te ava hêvî dikim ku carekî din werî ku tu hatî em ê wextê kêm bigirin xalê xwe jî hindik bikin yanî ciyê şeş xala da bixin sê xal em ê bikaribin saetekî da temam bikin mamosta Elbaqî mala te ava gelekî spas. Ka bisekin bisekin di xwişkê delal di nav me de bûn jî eslê hemî xort bûn. Na na her du xwişka jî silav mala wan ava Xwişka Fatma Yusuf tekez dike dibê ana Selah Derwîş ew birayê Hemîdê Derwîşî ew bû sekreterê partî. Dibê ana li Moskoyê li ketî vê menaseyê de. Ez bawer im doktor va doktor Mihemed Cim'an jî war bêjî dibe doktor Selah Derwîş e ew nav Mînesêta Menasata platforma Mosko. Di vir xwişka me guhar Memo Silav û Rêj bo wê henin hevala me yê ezîz dibêje ez ê vê bixwînim komentara wê bes em ê bi dawî bikin. Dibê rewşa Kurdên me Sûriye roj bi roj zêde dijwar dibe. Em Kurdên diaspora de Kurdên diaspora de dikarin harîkariyê bi karîkar bin. Lê nikan nikanin mixabin nikarin. Lê nakin mixabin. Lê nakin mixabin ha belê. Silav bo bo cenabê we rêzdaran. Silav bo te jî xwişka hêja De baş e kek Mîrza dikare xeleka xwe bidayî. Belê mala we ava û ji bo temaşevanên ku ji serî heta niha me re bûne mala wan jî ava, bo têbinî û pirsê wan jî gelekî spas û her wiha ji bo Newroz ku ava saet û nîvê zêdetir e li pişt perdê qehra me dikişîne û carekî din hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de heta bernameyekî din bimîn bi xatirê we. Şev baş. Şev baş. Şev baş.